Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu ve selamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pesn her ji wî Allahê re bin ku Rabbê alemê ye. Salat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin. Seyyîd û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bi aleyhi salatu ve selam. Û li ser malbata wî yê hêja û heval û hogirên wî yê ku di riya Xuda de cîhad û xebat û berxwedan kirine û li ser çiqay gopê rêç û şopa wan bimeşin heta roja qiyametê. Di duwê meha Rebî'ul Ewwelê meha pîroz ew meha ku Pêxember aleyhî selatû weselam di duwazdehê vê mehê de Rebbê alemê wî şandiye dinyayê û tê de welidiya Wîladeta pîroz em di vê heyvê de ne. Deh roj şûn de înşallah salvegera wîladeta Pêxember aleyhissalatu vesselam a. Got sehê meha cotmehê ya ji sala 2019 a roja çarşemê li gundê Xelîla em vê weşana heya zindî dikin vê sohbetê Di hinek mijar û meseleyên curbecur de înşallah Xuda bê erê derfet û îkramê me re bike înşallah em ê xeber bidin. Di derheqê şerîeta Xuda de, di derheqê qanûn û nîzamê Rebbê alemê de, di derheqê pêxemberê Xuda de, di derheqê Halê hazir di dinyayê de dewletê ku henin gelo qanûn û nîzamê wa şerîet in an qanûn û nîzamê beşerî ne gelo çi ye? Înşallah li ser vana em ê xeber bidin. Di derheqê ziman, milet, qebîle, eşîre, qewm bi qewm ku Xwe Teala însan qewm bi qewm, eşîre bi eşîre, milet milet afirandina. Înşallah di derheqê wana de jî Xweda bê alemê bi xeber bidin. Û temaşevanê me xwişk û birayê me yên hêja heger pirsê wan hebin dikarin pirsê xwe jî bikin. Înşallah bi qasî zanebûna xwe ku Xwedê bê erê em ê bersivê jî bidin. Û gelî temaşevana hêviya me ji we em hêvîdar in ku hûn jî bi xêra xwe vê weşana zindî parve bikin, paylaşme bikin. Bila xêra we bê ku înşallah hinek însan edî jî îstîfadê jê bibînin, pê xeberdar û agahdar bibin. Ji sûretê Îbrahîm em dixwazin ayeteke pîroz bi bîr bênin. Sûretê Îbrahîm ayeta çara. Rebbê alemê wiha kerem dike. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma erselna min rasûlin illa bi lisanî qewmihi. Me ti resûlekî xwe me neşiyandiya. Çi resûlê ku me wî şiyandibê illa me wî bi zimanê qewmê wî. Bi zimanê gelê wî me wî şiyandiye. Yanî Resûlê ku em dişênin ji qewmekî re ew qewm zimanê wî çi bê, Resûl û pêxemberê ku em ê ji wan re şênin jî bi wî zimanî ye. Ji nav wa ye, ji wî miletî ye, ji wî welatî ye û ji wî bajarî ye û ji bab û kala ve jî hevdû nas dikin. Ne ku ji welatekî xerîb hatiye nav wan gotiye ez pêxember im û bi zimanê wa ye. Wa ma erselna min resûlin, me ti resûlekî xwe Ti pêxemberekî xwe me neşiyandiya, illa gava ku em dişênin jî bi lîsanî qewmihî, bi zimanê gelê wî em dişênin. Naxwe pêxember ji nav gelê xwe radibin, Xwedê Teala ji wî gelî pêxemberekî diniqênê û bi zimanê wan e. Ji bo yî çi? Çima bi zimanê wan e? Liyubeyyine lehum. Ji bo yî ku ayet û nîşanê Xuda ji wa re şîrove û beyan û bênê berçav bikê. Ji wa re berfereh beyan bikê û bidê famkirin. Wadê ku ev Resûl ne bi zimanê wî qewmî bê, ew qewm. Gotinê wî fehm nakin. Ew pêxember wextê ku ne bi zimanê gelê xwe û qewmê xwe bê, ayet û kîtabê Xwedê nikarê ji wan re beyan û şîrove û bidê fehmkirin. Em ji vê derê em çi fehm bikin? Got Xwedê Teala ji her qewmekî re çi qewmê ku ji riya Xweda derketina, dînê Xweda terk kirina, ji şerîet û qanûn û nîzama Xwedê dûr ketina, ji îbadetkirina Allah bi tenê re paş mana û îlahtiya Allah qebûl nekirina. Yanî ji xeynî Allah hinek îlahê dinê sixta ji xwe re kirina pêşkêş û îtaet û teslîmiyeta wan go dikin. Ji xwe îlah bi mana ê go îbadet û teslîmiyet jê re werê kirin. Bi mana ê go emr û fermana li me bikê. Îlah bi manayê go qanûn û nîzama çê bikê. Ji xwe îdî ev jî La îlahe îllallah ku em dibêjin kelîma tewhîdê, ji Allah pê ve ti îlahê heq nînin. Yanî îlahê sixta, îlahê batil zehf in, lê belê evan îlaha hemû em red dikin em dê îllallah ji Allah pê ve. Yanî îro kî ji xeynî qanûna Xuda, ji xeynî Quranê Qanûn û nîzameke din çêke û berê milet bidê li ser va qanûn û nîzama, ew dawa îlahtiyê dike. Ew dibêje ez îlahê we me. Însanê ku wî qanûn û nîzamê wî şexsî ji xwe re qebûl bikin, Ew milet weke ku wî serok û mezinê xwe dike îlahê xwe. Her çiqa bi zimanê xwe eşkere eşkere nebe heyrik ti îlahê me yî ti Rebbê me yî jî, piştî ku ferman û qanûn û nîzamê wî ser qanûna Xwedê re girtin û bi ya qanûn û nîzamê wî kirin, bi mana ew e yanî me ti kirî îlah ji xwe re. Lê belê ev îlah îlahekî sixte ya, îlahekî batil a, Yekî pûç a, îlahtî heq nekiriya, em van îlahê sixta hemûa red û înkar dikin, em dibê la, ji hemûa re em dibê la. Em qebûl nakin, la îlahe îllallah, ji Allah pê ve ti îlah nînin. Ê ji ber ku vê mesaja Xuda, eqîde, tewhîd, yekîtiya ji Allah tenê re ku îbadet bikin, ji ber ku pêxember bi qewmê xwe Vê tewhîdê, vî dînê Xuda, îlahtiya Allah va bidine fahm kirin, divê go bi zimanê wa bê. Bi zimanê wa bê. Ev jî bi me dê fêhm kirin, her qewmekî zimanê wî go Xwedê dayê da, ew ziman jê re pîroz û muqeddes e. Divê go xatir û qîmetê wî zimanî werê kirin. Tu bixwazê Jê re heqîqet û rastiya edaletê tu pê bidê fêmkirin, rastî û nerastiyê pê bidê fêmkirin, divê ku tu bi zimanê wî tu jê re bêjî. Wada ku ne bi zimanê wî bê, tu li vir de neheqiyekê lê dikî. Lewra newekhevbûna zimana ji xwe di sûretê Rûm de Ayeta 22 de Rebbê Alemê wiha kerem dike em Sûretê Rûm ayet 22 em derxin. Kanî. Sûretê Rûm ayet 22. Bismillahirrahmanirrahim. Di vî sûretî de gelek ayetê Xuda têne behskirin. Xwe Teala behsa gelek ayet û nîşanê xwe dike. Dibê we min ayatihi. Yek ji ayet û nîşanê li ser qudret û mezinatî û ezameta Rebbê alemê, yek ji wan ayet û nîşanê Xuda xelqus semawatî wel erdî, çêkirina asîmana heft tebeqe azman û wel erdî û çêkirina heft tebeqê erdê ye. Avana çêbûna erd û asîmana, avana ayet û nîşanê li ser qudret û mezinatiya Rebbê alemê ne. Û dîsa ayeteke nîşaneke Rebbê alemê we îxtîlafu elsînetîkum û newekhevbûna zimanê we we elwanîkum û newekhevbûna rengê we jî. Yanî eva ku gelî zarwê Adem, gelî însana, eva ku zimanê we hemû ne yek ziman e, texlît texlît ziman û rengê we jî hemû ne yek reng in, hûn hemû na reş in, hûn hemû na esmer in, hûn hemû na sor in, hûn hemû na spî ne. Texlît texlît hûn reng in, ev jî ayet û nîşanê Rebbê alemê ne dîlaletê ser mezinatî û qudreta wî dikin. Ha înne fî zalîke muheqeq di van ayeta de, di vêya çêkirina erd û asîmane de û di vê newekhevbûna ziman û rengê we de le ayatin lil alimîn gelek ayet û ders û îbret hene, gelek nîşan û delîl hene ji ê zana re. Yanî ku zana bê, wê di vê çêkirina erd û azmana de Rebbê xwe nas bike, ders û îbreta bigire. Ku yî zana bê, di vê newekhebûna ziman û renga de wê Rebbê xwe nas bike û mezinatî û qudreta wî nas bike û ji xwe wextê ku mezinatî û qudreta wî nas kir jî wê jê re teslîm û berdest bibe. Mana wê çi ya? Êdî ziddê wê, wexta ku di çêkirina erd û azmana de wan ayet û nîşana nebînê, ders û îbret ji xwe re jê negirê û di vê newekhebûna ziman û rengê însana de jî ji xwe re ji vir jî ders û îbretekê nestênê, ew î nezan a, ew î cahil a. Naxwe ayet û nîşanê Xuda dibê ku werne muhafazekirin. Ti ayeteke Xuda ne wê înkar kirin, ti ayeteke Xuda ne wê ji bîr kirin û ne wê winda kirin û ne wê piçûk dîtin. Wexta ku ayet û nîşaneke Xuda were înkar kirin ya were winda kirin ya were înkar kirin, ev Dibe sebebê înkarkirina Rebbê Alemê. Wek mînakekê ku em bidin, ha niha tiştê ku di mala me de ne, ha ji vê telefonê bigira, mesela ev telefon bi marqa wê, fabrîqa wê çi ye mesela, tê her marqekê şeklê wan ne weke hebe. Mesela ya Samsungê ye, awa dî mesela dibe Beko, awa dî dibe Arçelî. Her fabrîqekê, her şirketekê li ser ürünê xwe amblemeke wa, semboleke wa, nîşaneke wa heye. Di dinyayê de tu ji dewleta bigirê her dewletekê beyraqeke wê, nîşaneke wê, semboleke wê heye. Wera partiya her partiyeke meze di wê dewletê de, ji xwe di wê dewletê de beyraqeke wê û nîşaneke wê û semboleke wê heye ku wê bi dewletê dê nîşandan. Dewletê dinyayê hemî. Di her dewletekê de belkî bi seda partî hene, her partiyekê amblema wê, sembola wê, beyraqa wê, nîşana wê ji ya din veqetandiye. Her cemaetek, her weqifek, her dernekek, her şirketek yanî çi dibê bila bibê, Her yekî wilo amblemeke wa, etîketeke wa, semboleke wa, beyraqeke wan heye, ew beyraq wan wê şirketê, wê fabrîqê, wê fîrmayê temsîl dike. Wextê ku tu amblem û nîşan û etîketa wê partiyê, wê cimaetê, wê dernekê, wê weqifê, wê şirketê, wê fîrmayê, wê dewletê tu biperçiqênî, tu binpê bikî, Ti qedr û qîmet gotin nediyê da. Ew dewlet, ew cemaet, ew partî, ew dernek, ew şirket adiz dibe yan adiz nabe? Wê te ceza bike yan te ceza nake? Belê. Wê me ceza bikin. Ha eynî wilo bê çawa ji dewletekê re amblem û nîşan û sembol hene, beyreq hene, ji wê partiyê re, ji wê dernekê re, ji wê şirketê re, ji wê fîrmayê re şeklê xwe, etîketa xwe, beyreqa xwe lê dixe û bi serê wê şirketê de wê beyreqê dihejêne. Ayetê Rebul Alemîn jî eynî wilo hene. Wexta ku tu wê qedr û qîmet nedê sembol û nîşanê van şirket û fabrîqe û partî û cemaet û dernek û dewletê dinyayê bê çawa wê aciz bibin, qîma wa ji te re nayê û ji wa werê wê te ceza bikin, wê cezayê herî giran bidê te. Rebbê Alemê jî van ayetê wî gava wene înkarkirin. Yan piçûk wene dîtin, yan henekê xwe bi van ayeta werê kirin, yan ev ayet wene winda kirin, wene ji bîr kirinê, eynî wilo Rebbê Alemê jî qîma wî nayê, Rebbê Alemê di dinya û axiretê de cezayê herî giran yê bidê van kesa. Dibê ku ti zimanek Mezinatiya xwe li ser zimanê dî neke. Lewra ziman hemû jî Xwedê Teala dibê ayetê min in, nîşanê min in. Kes bi rengê xwe ji kesî bila nebe ez çêtir im. Ez î sohr im, tî reş î, ew î esmer e, ew î zer e, ew î filan e, ew ji wî çêtir e, ew ji wî çêtir e wilo nîna. Zimanê min kurmancî ye, ê te erebî ye, ê te tirkî ye, ê te îngilîzî ye, ê wî yê dî farisî ye. Yek ji yekî Çêtir nîna. Evane hemû jî ayet û nîşanê Xwedê ne, dibê ku qedr û qîmetê vaqa ayet û nîşana werê kirin. Wextê ku qedr û qîmet ji wan re newê girtin, ew dibê sebebê xezeba Rebbê Alemê. Pêxember aleyhîsselatu weselam di heca xwe ya xatira de, di Hecetulwedaê de xutba wî ye meşhûr ku ji 100,000 sehabiyê xwe re îlan kirî, 100,000 bû, 10,000 bû, 100,000 dibê qey. Sed bû newno. Dibê hişyar bin. Ne ê ereb ji yê ne ereb çêtir e, yê ecem. Ne ereb ji ecema çêtir in û ne ecem ji ereba çêtir e. Kes ji kesî ne çêtir e. Yanî yekî ku bê wela ez ereb im, ji bo yî ku ez ereb im, ez ji vayê ne ereb ê tirk û kurmanc û faris û îngilîz û alman ez ji wa çêtir im, wilo nîna. Yan ê ne ereb ku bê wela ji ereba çêtir im, ew jî nîna. Win hemû ji Adem in, Adem jî ji axê ye. Naxwe yek ji yekî ne çêtir a. Ê naxwe çêtirbûn bi çi çêdibe? Weke ku Pêxember aleyhîsselatu weselam di wê hecê de gotiya, Kes ji kesî ne çêtir a îlla bi teqwayiyê. Ji xwe Rebbê alemê jî di sûretê Hucurat de wiha dibêje. Sûretê Hucurat Rebbê alemê me wiha hişyar dike. Bismillahirrahmanirrahim. Dibe ya eyyuhennas gelî însana, gelî mirova inna xeleqnakum min zekerin ve unsa. Muheqeq me we ji yekî nêr û ji yekî mê, yekey nêr û yeke mê me we xoliqandiya. Yanî ji zilamok û pîrekekê. Eslê me hemû ji Adem û Hawa. Me we hemû ji nêrekî û mêyekî me xuliqandiya. Hûn hemû ji wî ne. We cealnakum şuuben we qebaîle pişt re me we kira şube şube, qebîle bi qebîle, millet bi millet, qewm bi qewm. Hinek ereb, hinek kurmanc, hinek tirk, hinek faris, hinek îngilîz, hinek alman, hinek rûs. Werhasil me we kire qebîle bi qebîle, şube bi şube, qewm bi qewm, millet bi millet. Ji boyî çi? Lîtearefû. Ji boyî ku hûn hevdû nas bikin. Mêze nabêje ji boyî ku hûn hevdû înkar bikin. Nabêje min we kire qebîle bi qebîle ji bo ku hin ji we zulmê li hina bikin. Hin ji we înkara hineka bikin. Hin ji we heqê yekî xesb bike. Heqê yekî înkar bike. Zimanê wî, qewmiyeta wî, şu'ba wî, eşîra wî, qebîla wî piçûk bibîne, înkar bike ne ji bo wê ya. Hevdu nas bikin, bi heq û hiqûqê bê Xwedê dayê de tevlî wa naskirin awe ku tevlî wan heqê ku Xwedê dayê de tevlî wan heqa hûn hevdu nas bikin. Ji xwe ayeta beriya beriya vê jî di sûretê Hucurat de Rebbê alemê dibe ya eyuhellezîne amenû me hal û hişyar dike. Ev ayet û ev ayet bi hev ve eleqedar in. Ya eyuhellezîne amenû gelî ehlê îmanê la yesxer qewmun min qewmin. La yesxer qewmun min qewmin Gelî ehlê îmanê tu qewmek bila henekê xwe bi qewmê dî neke. Tu qewmek bila qewmê dî piçûk nebînê. Tu qewmek bila neheqiyê û zulmê li qewmê dî neke. Wextê ku ez yekî piçûk bibînim, ez wê bîqîmet bibînim, ez ê zulmê jî lê bikim. Wextê ku min zulm lê kir mana ku ez wê bêqîmet dibînim. Ez wî kêm dibînim. Ez xwe serdest û mezintir dibînim ser wî. Mana wê ev a. Yanî ne ereb bila forsa xwe bidin wala em ereb in. Pêxember ji me ereba ya. Kîtaba Xuda Quran bi erebî ya. Wala naxwe ez ji tirka çêtir im, ji kurmanca çêtir im, ji farisa çêtir im, ji îngilîz û almana çêtir im bila wilo nebêjê. Ti qewmek bila henekê xwe bi qewmê dî nekê. Bila wî kêm û piçûk nebînê. Wadê ku wî kêm û piçûk bibînê ji vê jî wê zulm çêbibê. Wê zulmê lê bikê. Asa en yekûnû xeyren minhum. Dibê ku ewê ku me henekê xwe bi wa kirî, me wa kêm dîtiya, me wa piçûk dîtiye dibê ku ewana ji me çêtir bin. Yanî wextê ku qewmek henekê xwe bi qewmê dî bike, wî piçûk bibînê, wî kêm bibînê, dibê ku evê dî ji wa çêtir bin. Evê ku ez em henekê xwe pê dikin ji me çêtir bin. Wela nîsaun min nîsaun min nîsain. Bila pîrekek jî henekê xwe pîreka dî neke. Yanî pîrekek bila henekê xwe pîreke dî neke. Asa en yekunna xeyren minhunna. Ew pîreka ku henekê xwe pê hatiye kirin belkî ji vêya ku heneka dike çêtir bê. Ê ev jî Rebbê alemê di wê wekirê şu'be şu'be qebîle bi qebîle ji bo çi? Hûn hevdu nas bikin. Ha gelo êdî. Seyda navberek de ma ji bipirsa. Belê em ê înşallah em ê navberê bidinê de. De êdî di nav waqa qebîla de, waqa şu'ba de, waqa qewma de yê qenc kî ya? Wek pirsekê werê kirin. Wek wê di serê min ho de bieliqê ya û gelo êdî di nava vaqa qebîla de ya qenc kîjan e? Weke niha çime dikana telefonî cî ê got dikana got telefona difiroşê sed texlîtê telefona li wir in. Ji eynî marqê ji telefona Samsungê deh texlîtê Samsuna li wê dirê ne. Nizam çend seriyê wa hene, çend navê wa hene. Êdî di nava vaqa telefona de bê ya qenc kîjan e? Dibê welaha ev marqe ji vê marqê çêtir e. Ha ev seriyê Samsunê ji vê seriyê dî çêtir e. Min wilo dibêjin. Bi bi seda marqê qilîma, dolaba, cilşok, firaxşok, ereba, taksî hene. Ê kîjan çêtir dibê wela ev marqa ereba ji vê marqa dî saxlemtir e, çêtir e, arzantir e yan bihatir e. Ha êdî gelo di nava vaqa qebîla de, di nava vaqa eşîra de wek yekê meraq bikê, pirsekê bikê gelo ya qenc Li ba Xwedê kîjan a? Got, Inne ekremekum indallahi etqakum. Muheqeq qenctirê we, baştirê we, bi qîmettirê we li cem Xweda. Nede li cem Xweda, ne li cem kesî dî. Etqakum teqwadarê we ye. Kî bêtir ji we teqwatir bê, yanî Teqwa mane yanî ji Xwedê re teslîm bê, yanî îman û baweriya wî bi Xweda hebe, qanûn û nîzamê Xwedê li xwe qebûl kirbin, ha qencê we li ba Xwedê ew e, teqwadarê we. Înnellahe elîmun xebîr. Xweda muheqeq zana ye û bi her tiştî bi hûr û kûr dizane. Win nizanin. Ha mesela yek qewmek dunyewî belkî xwe ji qewmê dî çêtir bibînê. Erê belkî niha halê hazir ev qewmê ha Serdestî wî qewmiya ji wî çêtir xwe dibînê. Erê belkî dunyewî de ew li cem xwe dibê ez ji te çêtir im. Hineke dî bi çavekî qîmet lê dimêzênin. Lê li ba Xwedê ew ne bi qîmettir a. Kî bêhtir di riya Xwedê de bê, kî bêhtir teqwadar bê, kî bêhtir di çizgiya Îslamê de bê, aha qencê wan ev a. Ê halê hazir em mêzênin. Miletê dinyayê, dewletê dinyayê, qebîla, eşîrê dinyayê tê mêzênê kî ji wa di riya Xwedê de bê, kî wa bi şerî bêhtir xwe bi şerîeta Xwedê bike, bi qanûn û nîzamê Xwedê bike. Ew ji hemû kesî çêtir e. Ne ereb ji kurmanca çêtir e, ne kurmanc ji tirka çêtir e, ne tirk ji farisa çêtir in. Tê mêzênê kî bêtir bi şerîeta Xwedê ba, bi qanûna Xwedê bê girêdayî bê, qencê wana ev e. Belê. Pirsa min kerem kir. Weysî îş yekî me hevalekî me Xelîl ye sêda selamê sî îş sêda hena. Wetê sêda mesela di Xelîle de ev qa tazîye evî çê kirin û weke tibê bi ezbetî kirin. Ma qey ev vênayê ne îsraf a, ne guneh a. Dibêjê tu derheqê vê de sêda çi dibêjê? Ya wana ev cihê taziya gol û xisûsî cihekî hazir dikin bi rastî ji xwe ne li gorî îslamê ye. Yanî îslam nabêjê bila xwediyê taziyê bila li deverekê bisekinin a li hêviya mêvana bin ku mêvan werin. Ev ji xwe tersî îslamê ye. Taziya min çêbû? De ez û cîranê xwe kengî stû hevdû dihatin leqa hevdû hatin cîranê min ê bila taziya min bixwênê. Tazî mana ku ber dilê wî de herê sebrê û xweşiyê sebra wî bênê û teseliyê bidê de û dilê wî rehet kê. Kî li kû dê çi wextî leqay hevdû hatin firseta wiha bê der û cîran ê nêzîk herin Bê Xwedê Teala xêra te mezin bike, Xwedê Teala sebreke cemîl bidê te û Xwedê Teala miriyê te efû bike, Xwedê Teala rehma xwe lê bike, dilê wî xweş bike. Ev bû taziya. Lê got bê xusûsî em ê li malekê rûnin, em ê li hêviya mêvana bin, bila mêvan de qene werin. Na. Bila Xwediyê taziyê here ser îş û karê xwe, ew jî îş û karê xwe. Dil kû dê leqayê hevdu hatin, Kengî siwa du de hatin bê cîran Xwedê rehma xwe lê kê serê te sax bê û Xwe Teala sebrê bidê te û Xwe Teala rehmê li miriyê xwe bikê li miriyê te bikê ewha ev çêkirina taziya ji xwe ne bi hawayê ku îslam dibêjê. Haydî vêya ku halê hazir li Xelîlayê her ezbetekê wilo ser navê xwe Cihek camiyek dibê wela camiya Budaxkî ya, camiya Sînkî ya, a Mehmeroşkî ya, ya Şêlîlkî ya, a Budaxkî ya, a Silankî ya ji xwe ev ya êdî yekcar xelet a. Ji xwe ev ya yekcar kê nayê. Ya bila nebê camiya Budaxkî ya. Ev xelet e ya. Bila bêjin hej bo heft camî di Xelîla de hene. Gundê Xelîla heft camî tê de hene û gundî mezin e maşallah. Îhtîyac pê heye temam. Gundekî dûvdirêj e. Ê serê gund û binê gund navbera wa sê kîlometre ye. Ê malê ku li serê gund in nikan wene ê binê gund. Ku camî di nîvê Xelîla camiya kevn a mezin di nîvê Xelîla de jî ye. Dîsa ku ji serê gund û binê gund wenê de ji wan re dûr e. Ha ji bo ku em va camiya nas bikin heq e ku bêjin camiya li taxa Budaxkiya. Camiya ku li tara Sînkiya ye. Kêjan camiyê? Bê were ber camiya li wê de li hêviya te ma. Ê li kêjan camiyê? Camiya li tara Sînkiya. Bila wilo bêjê. Camiya li tara Aslankî ya, tara Budaxkî ya, tara Mehmeroşkî ya. A bila wilo bêjê. Lê ku bê camîya Aslankî ya, a Budaxkî ya, a Sînkî ya, ev xel weke dîdî dibê berberî. Na xwe ev camîya we ya. Êdî ku ev tazî jî çêbûna. Êdî ku dibê tazîya Budaxkî ya, Aslankî ya, Mehmeroşkî ya ev jî tiştekî xelet a. Lê belê xwezî wiha nebane lê wilo çêbûya weke xwezî ev û tiştê weke vê bana. Yanî ji binê kontrolê derketiya. Ma ev tazîbûna gotina me de ya, ev rûtbûna gotina me de ya, keçê me, kurê me, dawet û reqs û govend û dawetê wa, nîşaniyê wa, şîraniyê wa, ma ji xwe evana qiyafetê wa, reqsa wa, dawetê wa tiştek ne li gorî îslamê ya. Ji xwe evana weke lehî rabê û hemûka li ber xwe bibe bêserûbinî, ji binê kontrolê derketiya. Weke erebeke got kaşekî de frênê wê biteqê û bavêjê bêserûbinî. Ka tê ji tazîbûn û rûtbûna va qîzê xama, va qîzê mezin, go va şalê tengik, va tayta li xwe dikin, yaw yanî rûp û rût derkevê derve anca xulqasî şehwetê tehrîk bikê. Sikakê me, nava gund, hemû dever bûne ji va cilê xeyrî îslamî, Xwedê Teala. Me ji vana me muhafaza bikê. Amîn. Belê. Hevalekî min dî jî Ramazan Dogan gotiye, Seyda ez dixwazim herim camiyê li mêj bikim. Lê belê ez naxwazim li pey melayê ku li gorî diyanetê xutbê dike û difikirê ez naxwazim pey vana li mêj bikim û dilê min ji camiyê sar dikin. Gunehê wê çi ye? Belê. Vêga kesê ku dilê mihov lê rind nenûrê, îmamekî da pêşiya te, ha na em li vê li vê deverê ne, em sê çar heb zilam em ê li vê dirê ne, em ê li vê malê ne, em ê ji xwe re nimêja xwe eş heb cimetî kin. Keyfa te ji min re nayê ku bidime pêş. Li pey min li mêj neke. Te da pêş keyfa min ji te re nayê, ez li pey te li mêj nakim. Ya yê ku da pêşiya te dilê te lê nenûrê, heger li exlaqê wî, heger li eqîde û bîr û baweriya wî, ya dilê te lê nenûrê, li pey li mêj neke. Ji xwe wextê ku tu bêjî êdî şert û şirûtê wê cimatê, wê li mêjê, wê xutbê, gava tu mêzênê şert û şirûtê wê li gorî îslamê ne li cih bin, ji xwe êdî yek car ji xwe êdî tu li mêj bike çênabê. Şert û şirûtê li gorî îslamê, li mêja wî, xutbe xwendina wî, heger weke ku îslam dibêje şert û şirût li cih bin, Tê bikê. Şert û şirût ne li cê min tu nabêjî. Şertê muhîm ku xutbe, cemaet, cum'e li gorî îslamê bê xutbe şertê wê ewila ewil çi ya? Dibê ku di wê xutbê de mesaja Xuda û pêxember bê kêmanî û bê virde wê de were xwendin. Wate ku di wê xutbê de ne mesaja dewletê yanî ne ya Xudê were xwendin. A cemaetekê, partiyekê, dernekekê, weqifekê, dewletekê were xwendin, ê ji xwe hingî şertê wê ne li cîhan. Ne ew ayet û hedîs ne bi hawayê ku Xwedê xwestî tê xwendin. Ez li ber menfîet û xwe û feyda xwe ya dunyewî ez wê ayetê dişixulênim. Ya va ayet min ne di cihê wê de şixulan. Ji xwe şertê wê ne li ciha. Ji xwe êdî yek car tu karê neçê. Ha êdî avanê ku bûne ser sebebê ku hinek miletê nezan êdî misliman nezan êdî ji camiya sar dibin gunehê wa gunehê mezin jî di stûyê wa de ye. Belê ser çavar ehlen we sehlen. Belê. Rojekê eshabiyekî Pêxember aleyhissalatu vesselam tê dibe ya Resûlê Xuda bê wela ji bo filan kes ez naxwazim herime camiyê. Ji bo filan kes ez naxwazim. Qey tu nebê li tara wan mescidek heye îmamê camiyê li mêja xwe zêde dûvdirêj dike. Yanî zêde zêde li mêja xwe dirêj dike. Ev eshabî jî dibe ya Resûlallah wela ez zehf dixwazim her min mêja bi cemaetî her me wê mizgeftê. Lê ji bo ku îmamê me hengî li mêjê dûvdirêj dike dûvdirêj dike sûretê dirêj dixwênê îdî ez naçim. Pêxember aleyhissalatu vesselam zehf aciz dibe. Di sohbeteke xwe de Pêxember aleyhissalatu vesselam hengî aciz dibe hengî diqeherê dibe hinek ji we hene Dikin ku însan nefret bikin. Nefretê çêdikin. Yanî ji camiya dikê ku sar bibê. Avana ne qencê we ne wilo nekin. Heke we ji xwe re we bi tenê li mêj kir heta hûn karin dûv dirêj bikin. Wextê ku tu ji cimaetê re li mêj bikê li mêja xwe kin bibira. Dûv dirêj neka. Lewra di nava cimaetê de ê nexweş hene. Di nava cimaetê de ê seqet hene, ê îxtiyar hene, ê belengaz hene, ê ku îş û karekî wa heye a li hêviyê ne. Ê ku destmêja wî nexweş bê heye. Ê tilmêjê dûvdirêj dike ev ne tiştekî qenc e, bê sebebê ku ava ji cimaetê, ji camiyê sar bibe û nefret bike. Em ê zine vî însanî, vî eshabî çi dikir li mêja xwe dûvdirêj dikir û ew xetaya wî ev tenê bû. Ê di wadê ku êdî ez di camiyê de Ez ne mesaja Rebbil Alemîn bixwînim. Ji xwe camî cihê mala Xwedê ye gere bi Allah re ji ti kesî dî re ne behsa wî were kirin, ne reklam û propaganda wî were kirin, ne ji ti cimetê re, ji ti şirketekê re, ji ti dewletê re, ji ti partiyekê re. Propaganda ne wê kirin. Şoxtê ku êdî bûye hawayî werê kirin, ava êdî ji weke ku bê şertê wê ne li cih a. Şertê wê li cih nabe dibê sebebê ku êdî însanê ku ne di wî fikrî de bê, ne ji wê cimetê bê, ne ji wê partiyê bê, ne ji wê dewletê bê, ne ji wê cimetê bê, jê nefret bike, ava ev jî dibe webal û gunehê mezin di stûyê wî de. Belê. Mikail gotiye Selam aleykum Seyda. Aleykümselam. Bakara suresinin suresinin 134. ayeti ile 141. ayetinin aynı olması aynı olmasındaki hikmet nedir? Bir surede aynı iki ayetin olması bize ne gibi bir mesaj veriyor? Aa, kas bibînim o ayeta. Sadu suçar, Ayeta 134 a. sadu çulu yek. Ha. Belê belê. Ê rast e. Ayetê wek hev di Quranê de gelek cara tekrar dibin. Hikmetê wan zehf in. Ji boî bîranînê hengî muhîm a tekrar tekrar hatiye kirin. Mesela em bi xwe jî wilo ne di heyata xwe de tiştekî goy muhîm bê em gelek cara tekrar dikin. Wextê ku em yekî rêkine deverekê, em qasidekî xwe bişêne deverekê, em bişêne bajêr ya em yekî bişêne bazarê, em kurê xwe, cîranê xwe em bişêne bazarê ji me re du kêlo sêv û pirteqan bênê, hinar bênê. Tê deh cara eynî tiştî tê jê re bêjî. Emanet ha ji filan dikanê bêne ha. Temam temam. Bila filan texlîtê pirteqana hinara bê. Ev çi mezin e, du kêlo pirteqan in. Keyfa te jê şîn re, şîrîn re tê yan jê tirş re tê. Tu her carê tu tênê bîra wî tê deqena xwe ji bîr nekê. Meze bila hinarê tirş bin ha. Bila neyê tirş bin yan bila yê şîrîn bin. Keyfa te ji kîjan ê rîdî bê tê. Ku te hinar anî bila hinarê şîrîn bin ha. Tamam. Na tu ji bîr nekê bila hinarê şîrîn bin. Meze tekrar tekrar dikê. Tişta got muhîm bê li ba te, tu wî tiştî gelek cara tekrar dikê. Em hemû jî wilo ne. Ê tişta ku Rebbil Alemîn tekrar kir, helbet tê de hikmetek heye ku ew tişt î muhîm e û di wê deverê de malûm e Quran meseleyê wê hemî ne ku tê bê wela behsa filan tiştî hemû li cem hebe a li mêjê ayetên mêjê hemû li cem hebin ayetê rojiyê hemû li cem hebin ayetê behsa îçkî û qumarê hemû li ba hebin wilo nîna ayetê Quranê tevlî hebin Êdî li kodê mesela hatiye tiştê bi eleqe bi wê ve tekrar bûye. Mesela di vir de ayeta wê dibê çi? Xwedê Teala dibê gelî Yehûdiyan dibê wextê ku mirin bi ser Yaqûb pêxember de hat ma hûn li wê dê bûn. Vêga va Yehûdiyan digotin Îbrahîm Ji me Yehûdiya ye. Digo Îbrahîm ji Yehûdî ye. Filaha jî digo na wela Îbrahîm digo ji me Filaha ye. Mesela Tewrat û Încîl piştî Îbrahîm re derba hatiye lê dîsa Yehûdiya digo wela Îbrahîm jî ji me ye. Filaha digo na wela Îbrahîm ji me ye. Îdî Xwe Teala lewme li wa kir, got, Em kuntum şuhedaa, ma qey wine hazir bûn, ma qey wine li wê dê bûn. Wextê ku iz hazara Yaqûb el mewtu, wextê ku mirin bi ser Yaqûb de hat. Yaqûb bavê Îbrahîm e, an kurê wî ye. Yaqûb. Û çawa sêda? Vêga Yaqûb kurê kê ye? Kurê Îshaq e. Îshaq jî erê kurê Îsmaîl kurê Îbrahîm e. Erê temam. Ma qey wine li wê dê bûn. Wextê ku mirin bi ser Yaqûb de hat, Yaqûb ji kurê xwe re got, Ez qale lî benîhî, Yaqûb ji zarwê xwe re got, Ma te'budûne min ba'dî, got ma tu pey min re winê îbadet ji çi re bikin, ji kê re winê bikin? Vêga Îsraîlî zarwê Yaqûb pêxember in. Yaqûb jî neviyê Îbrahîm pêxember e. Ma di pey min re hûn ê îbadet ji kê re bikin? Qalû zarwê wî gotin, Ne'budu îlaheke, em ê îbadet ji îlahê te û îlahî abayeke Îbrahîme û Îsmaîle û Îshaqa. Em ê îbadet ji îlahê te re û ji îlahê bavê te Îbrahîm û Îsmaîl û Îshaq bikin. Îlahen wahîden, yek îlahî, yek îlah. Em ê îbadet ji wî tenê re bikin. Ve nehnu lehu muslimûn, em jê re musliman in, teslîm in, berdest in. Wilo gotin. Yanî mezena wa digo Yaqûb tewsiya Yehûdîtiyê kiriye. Na, ez ê ji wa pirsî got ma hûn ê îbadet ji kê re kin? Got em ê îbadet ji yek Allahî re bikin. Em jê re musliman in, teslîm in. Em musliman in. Mesela zarwê Yaqûb jî hingî wilo gotin. Hûn vira û bêbextiya hûn li Yaqûb dikin. Ey Yehûdîn û ey Filehno. Îdî Xwe Teala dibê tilke ummetun qed xelet. Avana ummetek bûn çûn derbas bûn. Yanî Îbrahîm, Îsmaîl, Yaqûb, Îshaq. Avana ummetek bûn derbas bûn. Leha ma kesebet. Tişta ku ji xwe re bi dest xistine ji ware ye. Û welekum ma kesebtum. Bê we jî çi bi dest xistiye Wê ji we re be. Yanî kê çi emel kiribê qencî heger xirabî wê gihêya xwe. Wela tus'elûne amma kanû ye'melûn. Tiştê ku wa kiribû hûn jê nayêne mesûlkirin. Yanî tişta ku Îbrahîm û Yaqûb û Îsmaîl û Îshaq kirî hûn jê ne berpirsin. Ev ayet jî eynî dîsa derheqê Îbrahîm û Yaqûb û wan de ya. Got gelî Yehûdî û gelî Filaha, Em teqûlûne înne Îbrahîme we Îsmaîle we Îshaqe we Yaqûbe wel esbat, qey hûn dibêjin Îbrahîm û Îsmaîl û Îshaq û Yaqûb wel esbat û nevî û zarokê wan e kanû hûden ew nesara. Hûn wilo ji xwe re dibêjin wela avane Yehûdî bûn yan Filah bûn. Ne wilo ye. Ne Yehûdî bûn ne Filah bûn. Qul tu bibêje ya Muhammed ji wan re, Eentum a'lemu emillahu, qey win çêtir dizanin yan Allah çêtir dizanê? Van Yehûdiya bêbextî li Yaqûb û Îbrahîm wa dikir ku avana jî weke me Yehûdî bûn. Filaha jî bêbextî dikir ku wele Yaqûb û Îbrahîm û Îsmaîl û Îshaq û zarwê wa digot filah bûn. Îdî Xwe Teala got ji wan re bêje, Ma hûn çêtir zanin yan Rebbê alemê Allah çêtir zanê? Wa men azlemu mimmen keteme şehadeten indehu minallahi Ma kê zalimtir heye ji wî kesê ku wê şehadeta ku li cemê ji teref Xwedê ve şehadebûnek yanî delîlek destê wî de heye û wê şehadebûnê diveşêrê. Yanî va Yehûdiya dizanîbû jî ku Îbrahîm û Îsmaîl û Yaqûb ne Yehûdî ne jî lê dîsa ew bêbextî dikirin. Yanî Xwe Teala di Tewrata wa de gotibû Evan filaha Xwe Teala di Încîla wa de ji wa re gotibû, Eva ew şehdebûna, ew tişta ku Xwe Teala, ew delîla ku di Tewrat û Încîlê de ji wa re gotibû, ew ji milet diveşartin. Ma ji vî însanî zalimtir ma kî heye? Keteme şehadeten indehu minallahi, ew şehadeta ku ji teref Xwedê ve hatiye jê re û ew jî wê şehadetê yanî wê delîlê, wê ayetê, wê heqîqetê, wê rastiyê veşêrê, ma însan ji vî zalimtir ma kî heye? Yanî ey Yehûdîno, ey Filehno, hûn vê heqîqeta ku Xwedê Teala di Tewrat û Încîlê de ji we re gotiye ku hûn ji însana diveşêrin, hûn ji hemû kesî zalimtir in, bi sebeb wê veşartinê. Wa ma Allahu gafilun bigafilin amma ta'melun. Tiştê ku hûn dikin Xwedê Teala jê ney gafil a. Heja Xwedê jê heye. Îdî Xwedê Teala dîsa tekrar kir. Ji bo ku behsa Îbrahîm û Îsmaîl û Îshaq û Yaqûb hat, wê dîsa eynî ayetê tekrar kir. Tilke ummetun qed xelet. Avana Îbrahîm û Îsmaîl û Îshaq û Yaqûb û nevî û zarokê wan a. Avana ummetek bûn derbas bûn. Leha ma kesebet. Tişta ku wa kirî ji wan re ye. We lekum ma kesebtum tiştê ku we jî kirî ji we re ye. We la tus'elûne amma kanû ye'melûn tiştê ku wa kirî hûn jê ne berpirsin. Yanî wa çi kiribê ya wa ji wa re ye a we jî ji we re ye. Dêna xwe bidinê de li vê ayeteke balkêş ku ê ku şehdebûna ku Xwedê jê re şiyandî wan delîl û ayeta veşêrê ma ji vî zalimtir ma kî heye. Me de va Yehûdî û Filaha Çi veşartibûn ji Tewrat û Încîla xwe? Ha ev di behsa Îbrahîm û Îsmaîl de ku bêbextiya ku lê dikirin û Xwe Teala di Tewrat û Încîla wa de gotibû wema kana Îbrahîm û Yehûdiyên wela Nesraniyen. Îbrahîm ne Yehûdî bû û ne Fileh bû. Welakin kana henîfen muslîmen. Îbrahîm yekî henîf bû yanî berê xwe ji hemû dînê batil zîvirandibû û muslîmen ji Xwedê re teslîm bû. Ve ma kane minel muşrikîn, Îbrahîmî ne ji muşrika bû. Yanî şirîk ji Xwedê re çê nedikirin. Yanî ji xeynî qanûnê Allah xwe bi ti qanûn û nîzam û urf û adetê din nedigirt. Ji xeynî Allah pê ve ti Rabbekî dî û îlahekî dî ji xwe re qebûl nedikir. Ya hûn vî tiştî zanin, çima hûn vê heqîqetê ji miletê xwe diveşêrin? Hûn zalim in, ji we zalimtir nîne. Ha naxwe ji vê de em fêm bikin, heger însanê ku niha jî alimê îslamê ew jî rabin van ayetê ku Rebbê alemê di Quranê de ji me re şiyandin û van ayeta veşêrin, welew yek ayeta Quranê jî ji milet veşêrê, ji wî zalimtir kes nîne. Bila şêx bê, bila mala bê, bila profesor bê, bila îlahiyatçî bê, bila diyanet reîsî bê, bila şêxulislam bê, kê dibê bila bibê. Navê wî, rutba wî çi dibê bila bibê. Ayeteke Xuda veşêrê ji milet, Ji însana veşêrê, ji milet re nebêjê, li hember zalim û taxûta veşêrê û eşkere nekê, ji wî zalimtir kes nîne. Ya Xwedê Teala şehdebûnek, şehde yanî belge, delîl, ayet, nîşan, şiyandiya ew radibê vî tiştî diveşêrê. Ez ê bê ma ev tişt heram a ne heram a? Ez newêrim bê wela heram a. Ez bê herama wê zerareke dunyewî wê bigihê min, yan menfîeteke dunyewî wê ji destê min derkevê, ji wê tirsê ez veşêrim. Eva hingî ji min zalimtir kes nîne. Wê çaxî wilo çêdibê. Wemen azlemu mesacid Allahi çi bû? Ha, wemen azlemu mimmen men'a mesacid Allahi en yuzkere fîha ismuhu. Û dîsa ma kê zalimtir heye ewê ku nehêlê di mala Xwedê de navê Xwedê, behsa Xwedê, mesaja Xwedê û dînê Xwedê û ayetê Xwedê wene gotin. Nahêlê ku di mala Xwedê de ayet û nîşan û delîl û mucîzatê Xwedê û ayetê Xwedê wene bîranîn, wene zikirkirin ji însanê ku nehêlê ku di mala Xwedê de mesaja Xwedê were gotin. Ji wî zalimtir kes nîne. Belê. Pirsene. Şerîet pirsana. Wala pirs zaf in lê hemû jî di hember vê çûna Tamam. mizgeftê de ye ama Vêga cevaba zanê belê sê. erê me ew got. Vêga niha di nav milet de di nav gelek insana de Zimandirêjayî û bêbextî li Xuda û li Pêxemberê Xuda û li dînê Xwedê û şerîeta Xwedê û qanûn û nîzamê Xwedê bêbextî û îftîra têne kirin. Gelek cahil, nezan bêbextiya li Îslamê dikin, dibê Îslam zulmê dike. Di Îslamê de edalet nîne. Şerîet wehşet e. Şerîet tiştekî pîs e. Şerîet qanûna Xwedê ya Quran e, Îslam e. Şerîet Îslam e, yanî Îslam şerîet e. Ev ya bêbextî ya, ev ya vir e. Şerîeta Xweda, qanûnê Xwedê. Ya Xwedê Teala zulmê li kesî nake. Wa ma rabbuke bizallamin lil abîd. Rabbê te Ji ebdê xwe re ney zalim e, zulmê li ebdê xwe nake. Ê ev qanûn ji cem Rebbê me hatiye. Wê Xwedê Teala çawa wê di vê qanûna xwe de qanûn û nîzamna zulmî wê bêje. Weke niha şirketa ku ev telefon çêkiriye, ev qilîma, ev cîhazê elektronîk van makîna va cîhaza çêkiriye, ji bo wana qilanme qilawizî, qilawizek çêkiriye. Ew qilawuz ya xwedî ew însanê ku ev telefon çê kiriya ya ma çê dibe ku qilawuzekê çêke ku ew qilawuz vê telefonê xira ke. Di wê qilawuzê de hinek telîmat min dane gotiye vê telefonê halo bişuxlêne tu weke wê qilawuzê dikê û telefona te êdî xira dibe. Ya heta niha di tarîxa dinyayê de yanî fabrîqeke ku ji wê cîhaza xwe re û ji wê makîna xwe re Qilanma qilawizîkek çê kiribê û ew qilanma qilawizî te weke wê kiribê û ew qilanma qilawizî jî makîna te xira kiribê. Tiştê wilo mimkun e? Na. Çiqa qilanma qilawiziyê va cîhaza hene îllah ji bo yî saxlambûna wa ya û ji bo yî ku xweşik bişixulin û arize nedê û xira nebê. Wextê ku tu biya wê qilawuzê nekê ha hingî mekîna te wê arize bidê wê xirabê wê bişewtê. Ha êdî Rebbê alemê em însan em çêkirine xuliqandine. Ev dinya a wî ya. Ha ev Quran jî rehbera wî ya. Qulan me qilawuziya wî ye ku ji me re şandiya. Ya wê çawa Rebbê me ku me çêkiriya wê qilawuzeke wilo ji me re bişênê, şerîeteke wilo ji me re bişênê, qanûneke wilo ji me re bişênê ku zulmê li me bikê. Ne mimkun e ya. Heta niha te kengî te biya qilanma qilawuziya vê cîhazê kiriya û êdî ji bo ku te biya wê kiriya telefona te cîhaza te xirab bûye. Na. Ji bo ku te biya wê nekiriye cîhaza te dişewitî. Ev qa zulma ku li dinyayê tê kirin halê hazir, ev qa herb û kuştin û wêrankirin û zulm û neheqiya ku tê kirin. Ma ji bo ku me biya îslamê kir heta ev zulm nebû. Na, me biya vê qilawuzê, vê şerîetê, vê qanûnê, vê rehberê, vê receteyê me nekir, lomanê em e di vî halî de ne. Halê hazir di dinyayê de tu dewleteke îslamê nîne, tu dewleteke şerîetê nîne. Bila me newine xapandin. Yanî got bê wela dewleteke îslamê bi rastî weke ku Quran dibêje filan dewleta henê tam li gorî Quranê ya. Ji boyî ku weke Quranê kiriye di nava wê de kuştin û zulm û neheqî û bêedaletî heye tiştekî wilo ne mimkun e. Avayê di dewra Pêxember de aleyhîsselatu weselam deh salê Medînê û sih salê dewra xelîfa, dewra Ebû Bekir, Umer, Usman, Elî tam li gorî Quranê bûn, zulm û neheqî di wa de nebûn. Lê kengî êdî me dev şerîetê qera, me jê berda û çûn qanûnê Ewropayê demokrasî anîn, goyê dibê demokrasî tişekî qenc a, xwe bi demokrasiyê girtin, xwe bi komunîzmê girtin, ji hingî ve kuştin, kuştin ji nav me xilas nabê. Dewleta Rûsyayê Lenîn e bê kî ye Stalîn a. Ji bo ku wî komunîst bû bi milyona însan nekuştin. Ma Stalîn, Lenîn, Mao ma vana qey misliman bûn? Ma ne komunîst bûn? Çima bi milyona însan kuştin? Amerîka Li Vîetnamê, li Hîroşîmayê, li Korayê û li gelek niha dewletê mislimanan bi milyona însan kuştin ma qey misliman bû? Na. Giya tu bê demokrasî bê. Ma ne hemû dibê demokrasî. Belê sêda. Va dewletê Orta Doğuyê hemû zulmê û neheqî û herb û kuştin di nava de nayê. Ka kêjan dewleta Orta Doğuyê li gorî îslam û şerîetê ya? Ne Îran li gorî şerîetê ye. Qanûna wê ne şerî erê bi devê xwe dibêje Îran Îslam Cumhuriyetê lê virra. Ne li gorî qanûnê Quranê ye. Yanî yek do maddeyê wê li gorî Quranê hebin îdî naxwe bû şerîet ew ne şerîet e virra dike. Siûdî Erebîstan ji xwe ji binî ne şerîet e. Ji binî şerîetê eleqa wê pê nîne. Afganistan ji binî ne şerîet a. Şerîet nîne. Tirkiye şerîet ji binî lê nîne. Ji roja ewil de bê ez layîqliq im û demokras im. Li Misrê, li Urdunê, li Tûnisê, li Cezayîrê, li va dewletê Ereba Ji roja ewil de layîqliq, demokrasî û komunîzm û sosyalîzm û kapîtalîzm evan qanûnê beşerî hene. Ê kaydî ma ê nexwe sûc sûcê demokrasiyê ye. Sûc sûcê layîqliqê ye. Got ji ev 100 sal e, 200 sal e. Got li va dewletên Rojhilata Navî yê Ortadoxiyê got şerîeta rastî hakim bana. Bi rastî şerîet hakim bana. Û ev qa kuştin û ew tê de çê bûbana tama hingî bila we bigotana wele sûncê şerîetê ye. Ya ev 100 sal e, 200 sal e şerîet nîne, demokrasî û layîqliq û kapîtalîzm û sosyalîzmî ye. Evan qanûnê beşerî ne. Ê naxwe bêje, ê naxwe sûnc sûncê vana ye, sûncê demokrasiya wa ye. Erê belê weleke piçik îslamê jî tevlî wê demokrasiya xwe dikin. Ê ma êdî ji bo ku piçik. Îslam tevlî demokrasiya xwe û layîqliqa xwe û komunîzîma xwe êdî bû Îslam. Naxwazê hevîrekî teştek hevîr ez ê ênime ber ta piçek şekir şîranî lê kim naxwe êdî bû peqlewe bû qedayîf. Ê qedayîf ji hevîr çêdibe tamam ew jî hevîr a ji ard çêdibe ji a şîrîn a. Ez ê teştek hevîr ênim dênime ber ta. Xweşik nastirim jî. Û ez ê şerbeteka şekir ez ê pê de birijênim, ez ê bê ha ji te re peqlewa. De bixwe peqlewê. Ma peqlewe ye? Ê ne peqlewe ne. Hevîr a. Tu bidê kê jî naxwin, tu bidê kitika jî naxwin, tu bidê mirîşka jî nikarin bixwin, niklê wan nav de naçê û pisîk jî naxwin. Belê. Nebû ew. Ez ê hewzekî avê bîdoneke ji vanê çi ye ew navê wa çi vanê petrolê. Ew bîdonê çi navê wa? Varêl. Varêleke tijî av kim û kulmek nîsk êxime nava varêlek av da heşt re şorbeha nîska. Ma êdî bû şorbe? Bû deşo. Ya piçik mast. Ez ê kime nava du ton av da, bîdona avê du ton av. Ez ê kulmek mast êxime tê da û heşt re bû dew. Ma êdî bû dew? Êdî ev dewletê Rojhilata Navîn yê Orta Doğuya hemû layîqliq in, hemû demokrasî ne, hin komunîzm in, sosyalîzm in lê piçikî tiştik ne îslamê ku wilo zirarê nedê wan. Wê tevlî wê kin yê bi êdî em bûne misliman. Êdî ê nezan jî ê ku îslam nas nekirina ew jî dî wê pê bixapin ya wê bê wela bi îslam e ez îslamê qebûl nakim. Yaw ne îslam a. Hevîreke piçek şekir belek nedibê wela bû beqlewe nebû beqlewe. Ha dibê ku em newne xapandin. Îslam ev a. Quran û hedîs. Kîtaba Xuda û 23 salê ku Pêxember aleyhîsselatu weselam tiştê ku kirî û gotî jiyana Pêxember e di nava 23 sala de. Ha Îslam ew a. Ti Îslamê bixwazê nas bikê. Tê li Quranê mêzênê û li jiyana pêxember a 23 sala tê mêzênê. A îslam ev a. Di vê îslamayê de neheqî nîna, zulm nîna, bêedaletî nîna. Ha êdî tu dev ji Quranê biqirê, ayeteke Quranê tenê bênê, hedîseke tenê bênê tevlî wê demokrasiya xwe, wê kufra xwe bikê. Êdî bê wala bû îslam nebû îslam. Bêbextiya li îslamê neke. Got tu Quranê hemûkî qebûl bikê. Yek ayete tenê jî tî înkar bike dîsa nebû şerîet, dîsa nebû îslam. Efetu'mînûne bi ba'zil kîtabî we tekfurûne bi ba'zin. Qey hûn hinek kîtabê bawer dikin û hinekî jî kafir înkar dikin. Yanî ayetê Quranê 6200 û tiştek kusûr ayet in. Tu bê ez ê wa 6200 û Qebûl bikim lê ez yeke tenê qebûl nakim. Dîsa nebû îslam, dîsa bû kufr. Êdî ev demokrasiyê niha, ev dewletê niha êdî yeke tenê jî di nav wa de nîne. Welew yek jî bê dîsa nebû îslam. Ev ne sûncê îslamê ya. Ev sûncê demokrasiyê ya. Ev sûncê komunîzmê ya. Ev sûncê qanûnê beşerî ya. Yaw beşer Heqê wî qanûnçêkirinê nîne. Ew nikarê qanûna çêkê. Ew weke Rebbê alemê nizanê. Lewra ne me xwe çêkiriye heta ku em bi kêrî îdarekirina xwe werin. Em ji xwe fêm nakin. Ew hostayê ku em çêkirin ew çêtir me nas dike. Wî ji bo huzûra me ya dinya û axiretê qanûn û nîzamek şiyandiye. Li ti dewletê dinyayê halê hazir şerîet ne hakim a. Haka yanî weke tiştikî hebe jî ew bi wê nabe şerîet, ew bi wê nabe îslamê. Belê. Temaşevanekî pirs kiriye gotiye ma Seyda li ku de dirûnihê? Bi rastî Seyda malatiya tiştekî nake, ne malayê mizgeftekê we ya xwediyê camiyekê ya. Îşallah Seyda xizmet xizmetê ji bo dînê Îslamê dike. Li Xelîla dirûnê, Xelîla jî gundekî Kerboran e. Belê. Bajarê Mêrdînê. Dibêje dixwazim werim me sohbeta Seyda. Ser çava ehlen we sehlen. Deriyê me jê re vekiriye înşallah tu bê mêvanê me bê pê kêfxweş bibe. Ser çava ehlen we sehlen. Bajarê Mêrdînê. Belê Seyda. Ji bajarê Mêrdînê bajarok navçeya Kerboran. Bi tirkî dibê Dargeçît, Kerboran. Ji Kerboranê jî gundê Xelîla. Ser çava. Em e na veşartîna, em e na li ser heyv û stêrkan a û em e na di binê erdê de na û ti tiştekî me yê bi dizî nîna, tiştekî ku em veşêrin nîna û kesekî ji xeyrî Allah pê ve ku em jê bitirsin jî nîna. Heger tiştekî me yê bi dizî hebana ku em ji hineka tirsa hebana em ê di binê Sixnaq nebana, şikeft nadebana, di her tebeqê binê erdê de bana. Li devereka me adresa xwe nîşan nedikir, me xwe nedida weşanê zindî. Elhamdulillah em ebdê Xudan in. Ji bo yî ku ez ebdê Xuda ma, ez ê mesaja Xuda li ser navê Xwedê ez ê biştexilim. Ji vê çizgiya Quranê heta mumkin înşallah ez dernakevim. Ez ê vê Quranê bêjim li hesabê kê werê li hesabê kê newê. Kî dixeyîdê kî naxeyîdê. Kî qayîl dibe kî qayîl nabe min nebihîstiya. Wextê ku em bitirsiyana em bitirsin wela ez vê ayetê bêjim wê filankes bixeyîdê. Elhemdulillah tirsa me ji Rebbê me pê ve ji Rebbê ew ê ku me xuliqandiya û rihê me jî destê wî de ye. Ew ê ku wî rih daya, rih standin jî di destê wî de ye. Ne ew rihê min bistênê, kes nikare rihê min bistênê. Bi ne bi kuştinê, ne bi jehrê, ne bi sîlaha, ne bi atoma, ne bi fûza, ne bi tanqa, ne bi kîmyesala ku Xwedê Teala ev rih standin nekiribê kes nikare bistênê. Wek mînakekê em ê bidin. Ev qertê min î telefonê yê kîjan şirketê ya? Mîsal ez navê şirketê nabêjim, ji xwe ev hemû jî yê şirketê kafiran e. Ev qertê min î telefonê halê hazir şebeka wê vekiriya, quntorê wê hena, ez karim pê biştexlim. Heta xwediyê vê şirketê vî qertê xwe yî sîm qertî bloqe neke, îptal neke, kes nikare vî sîm qertê min betal bike. Karê? Bila ana dinya alem hemî were bê em ê vê telefona te vî sîm qertê te em ê bloqe bikin bila şebeka te nekişêne, şebeka telefonê nekişêne karin? Got xwediyê wê şirketê ê vê xeta telefonê got ew nexwaze got ew qerarê nede li cem xwe di sîstemê de qertê min bloqe neke. Dunya alem hemî jî werin karin vî qertê min bloqe bikin ê telefona min nikarin. Lê got wî xwest xwediyê vê şirketa telefonê a sîm qertî. Lê got ew bixwaze vî qertê min îptal bike, bloqe bike. Hingî quntorê min hezar quntorê min jî tê de bin wê hemû şewitin. Got dinya alem were bê em nahêlin, em ê xwe dine ber vê telefona te em ê muhafeze kin deqene qertê te bloqe nebê nikarin. Ha êdî ev rih jî di vê bedenê de ê got ê xistiye vê bedenê de Rabbul Alemîn Allah a. Û yê ku jê bikişênê jê derxê jî dîsa Allah a. Gava Xwedê Teala vî rihî, vî qelbî bloqe nekê, vî qelbî nesekinênê, vî rihî ji vê bedenê dernexê, dinya alem nikarê werê derxê. Wextê ku derxist jî dinya alem werê bê em nahênin derxin nikarin nikarin nehênin derxin. Tirsa ma ji Rebbil Alemîn tenê. Ji kesî dî, ji Allah pê ve em ji kesî dî natirsin, tiştekî me yê dizî nîna, te dibê kitka ziyanoker xwe diveşêrê, elhamdulillah ti ziyanê me nînin, me diziya kesî nekiriya û me xisara kesî nekiriya. Em ayetê Rabbê xwe dibêjin. Wextê ku me ayetê Rabbê xwe got helbet hinek wê re hesiz bin. Mesela ez ê niha îro behsa îçkiyê bikim. Ê awê ku îçkiyê difiroşin helbet wê ji vê ayetê wê adiz bibin. Ez ê behsa faîzê bikim. Ê awê ku faîzê dişixulênê û izna faîzê didê ê helbet wê ji vê adiz bê. Ez ê behsa tesetturê bikim. Ez ê behsa çîplaqliq û tazîbûnê bikim. Ê helbet wa însanê ku cilê tazî û rût çêdikin û didirûn û difiroşin û ew pîreka ku xwe rût dikê helbet wê ji vê ayetê adiz bibê. Ez ê behsa şerîeta Xwedê, qanûna Xwedê, hakimiyet ji Allah tenê re ya. Înil hukmu îlla lillahî, hakimiyet ne ji kesî re îlla ji Allah tenê re ye. Ê gava min behsa vê kir, ê helbet wanê ku hakimiyeta xeyrê Allah, qanûnê beşerî, demokrasî û layîqliq û komunîzmê çêdikin helbet wan ew ê aciz bibin. Ê ma êdî ji bo ku ew aciz nebin ez ayeta Rebul Alemîn ez veşêrim. Ê ane me got çi? Ê ku ayeta Rebul Alemîn veşêrê ji ma ji wî zalimtir ma kî heye? Ez nikarim zalimtiyê bikim. Wextê ku ayeta Xwedê ez veşêrim, ez ê vê ayeta îçkiyê veşêrim deqene cîranê min î ku eraqê dibexwe û difiroşê ji min aciz nebe. Ez ê ayeta faîzê veşêrim deqene ew ê ku faîzê dixwe deqene ji min aciz nebe. Ez ê ayeta qumarê veşêrim deqene wanê ku izna qumarê didin û qumarê dileyzin deqene ji min aciz nebin. Ez ê ayeta behsa tesettur û nuxmandinê ez ê veşêrim deqena wanê tazî ji min aciz nebin. Ez ê ayeta got bê hakimiyet ji Allah tenê re ye, Înil hukmu îlla lillahî, ez ê wê ayetê veşêrim. Ez ê la îlahe îllallah, ji Allah pê ve ti îlah û mebûd nînin, ez ê wê veşêrim deqena vanê qanûnê beşerî ji min aciz nebin. Ê wextê ku min ev veşartin ez bûme zalimê zalimtir. Belê. Pirsena. Weysî gotiya Seyda di seçimê de wexta em ho raya xwe bidê, em ho pê gunehkar dibê. Em bêjin min raya xwe da partîkê û ew partî hate ser îqtîdarê û rabê zilmê li miletekî bike ez jî dibima şirîkê wî gunehê got kê. Vêga Wexta ku dewlet ne dewleta îslamê bê, ne şerîet bê, dewlet bi qanûnê beşerî bê, komunîzm bê, sosyalîzm bê, layîqliq bê û demokrasî bê. Tu bikevê hilbijartina wana de, seçima wana de tu jî şirîkê wê demokrasiyê yî. Demokrasî, layîqliq, komunîzm û sosyalîzm avane hemû Qanûnê beşerîn in, zidê qanûna Allah in, Xwedê qebûl nake. Gava tu bikevî alîkariya te, teliya te, sebebiyeta te tê de hebe tu jî şirîkê wî gunî yî. Jixwe zulma mezin ne ew e gava ku êdî ew îqtîdar rabe ya ku qezenc kirî ew partiya ku hatiye îqtîdarê zulmê li hinekê dî bike. Ya welew zulmê li wî hinekî neke jî. Ya ji xwe zulma mezin kiriye. Zulma mezin çi ye? Ku şerîeta Xwedê qebûl nake, li hember şerîeta Xwedê qanûnê beşerî, hakimiyeta Rebbilalemîn qebûl nake, li hember hakimiyeta Xwedê hakimiyeta milet qebûl dike. Ji xwe zulma mezin ev e. Tu dibê şirîkê vê zulmê. Xwedê Teala dibê wela yuşrîku fî hukmî eheden. Xwedê Teala dibê ez di hukmê xwe de, di hakimiyeta xwe de, di qanûnê xwe de kesî nakime şirîkê xwe. Kes şirîkê min nînin. Ya îro tu di mala xwe de tê hineka bikê şirîkê xwe. Tu di nav erdê xwe de tê hineka kê şirîkê xwe. Yanî bê çilo tu di mala xwe de xweyiyê xeberdanê yî. Ez mala xwe xira kim, bişom, boyax bikim, boyax nekim, ji vê odê rabim herime odeke dî, tiştê xwe bifiroşim, nefiroşim, ma ne esil ez im? Belê. Tu jî di mala xwe de ne esil tu wî? Belê. Yaw ez werim mudaxeleyî mala te bikim tê qîma xwe bênê? Tu qîma xwe nayênê. Aha. Xwedê jî qîma xwe nayênê ku di yonetima wî de, di dinyaya wî de hinek bibine şirîkê wî. Wî çendê henê hevalekî min î li ser Facebookê. Zimandirêjaiya şerîeta Xuda û qanûnê Xwedê dikir. Pesnê qanûnê însanekî weke xwe, ew jî însanekî weke te ya û wê bimrê wê herê, tî dibê, birçî dibê, nexweş dikevê, ditirsê. Qanûnek çêkiriya dibê demokrasî, layîqlik, komunîzm, sosyalîzm. Pesnê vana dida digot komunîzm tiştekî baş e, sosyalîzm tiştekî baş e û digot şerîet tiştekî pîs e. Yaw min jê pirsî min got ma niha ez werime mala te. Ez di mala te de ez eleqa xwe bi mala te bênim, mudaxileyî mala te bikim tê qîma xwe ênê yan no? Ez bela xwe li zarokê te bidim, tê qîma xwe ênê yan no? Vêga tu zarokê xwe dikarê şeqamekê lê bidî. Te got her aveke min bêne. Te ji kurê xwe re got te got aveke min bêne neanî dikarê pê de bixeydî. Te got derî bigire yan veke biya te nekir. Ka wî balgî ji min re bêne, ka filan tiştî bike. Zaroka te biya te nekir dikarê pê bide pê de bixeydî şeqamekê jî lê dê. Ez mêvanê te me ez hatime mala te. Min jî min tiştek xwest zaroka te biayan jî keyfî min şeqamek li zaroka te da. Min got filan tiştî bêna ka here perê bavê xwe yî got hilandiye ji min wa pera ji min re bêna. Bavê te pere hilandine. Zêr û mêrê wî hene. Anaxtara texsiya wî min got here bê zina wî ji min re bêna ez ê texsiya wî siwar bim ez ê herim. Ji bo got neanî min şeqamek lê da. Qîma te yê werê. Ez bê zina te herim wan oda sêçar odê te hena ji xeynî oda tu got te berê min dayê de te got li vê dê rûna ji xeynî vê odê bê izna te ez herim li wa odê dî tevûleb bidim çekmecê te dolabê te ez wa dira wan dola molaba çekmeca mekmeca tevûleb bidim min got qîma te yê were yan na got na bê izna te dera got te destûra min ez herim lê razim li ser textê got tu û jina xwe lê dirazin ez ser wî textî razim. Qîma tê were yan na? Qîma kesî nayê. Mezina, mezin mala te sed metreqare ye, 150 metreqare ye. Mezin tu di mala xwe de nava 150 metreqareyê de tu qîma xwe nayênê ku yek werê mudaxeleyê nava wî 150 metreqareyê te bike. No no. Lê tu dibê ka em ê em însan ebdê Xwedê ne em ê li ser erda Xwedê em ê mudaxeleyê qanûnê Xwedê bikin. Em qanûnê Xwedê qebûl nakin, em ê ji xwe re qanûn û nîzama çêkin. Yaw tiştê ku tu ji xwe re naxwazê, tu çima tu ji Rebul Alemîn re tu dixwazê? Tu dibê şerîeta Xwedê qîma min nayê, ez ê ji xwe re komunîzmê înim, sosyalîzmê înim. Ê naxwe ez jî ez ê werime mala te mêvanê te. Quralê ku te daniye ji mala xwe re ez qîma min nayê. Ez qîma xwe nayênim ez ê di mala te de qaîde û qurala çêkim. Gere tu bê zina min dernekevê. Bê zina min neçê devê dolaba xwe nevekê avekê xwarinekê nênê. Bê zina min bi jina xwe re neştexila. Bê zina min dernekeve balkonê. Bê zina min ereba xwe neşixulêna. Keyfa min çilo xwest kengî xwest tê erebê şixulênê. Kengî min got here tuwaletê here tuwaletê. Kengî min got here bi pîreka xwe re biştexile biştexile. Kengî min got bi zaroka xwe re biştexile biştexile. Ê tê qîma xwe ênê? Tu qîma xwe nayênê. Rebbê alemê jî wela yuşrîku fî hukmî ehaden di hukmê xwe de kesî nake şirîk got di erda wî de ava wî vexwin. Xwarina wî taamê ku wî daye vexwin, oksîjena ku wî çêkiriya wê oksîjenê wê hewayê tenefus bikin û êdî şerîeta wî jî bê em ê înkar bikin û red bikin, em ê ji xwe re qanûn û nîzama çêbikin. Qîma Xwedê jî nayê. Ê ku wilo bike di dinyayê û axîretê de Xwedê Teala ezabê giran jê re hazir kiriye. İnne şirke zulmun azîm. İnne şirke le zulmun azîmun. Muheqeq şirk zulma mezin a. Ey ya wê gotin bê demokrasî, ey ya wê gotin bê komunîzm, tu zulma mezin didikê. Zulma mezin çi ya? Got li ser erda Xwedê tu qanûnê Xwedê red û înkar dikê û tu ji cem xwe li gorî keyf û zewqa xwe tu qanûn û nîzama çêdikê. Tu zalimê herî mezin î. Tu behsa wê zulmê nakî, tu çê behsa zulma piçûçik dikî. Belê. Pirseno. Selam û rêz Muhammed Fırat gotiye, Demokrasî nabe komunîzm, nabe musulmanî, şerîet nîne û nahêlê were kam çi kin. Belê, em ê çi bikin? Dibêje hûn dibêjin nebe demokrasî. Ez tişta ku min fehm kirî û nebêjin komunîzm û nebê musulmanî ya musulmanî şerîet nîna. Ê nexwe kam çi bikin? Em ê çi bikin? Em ê bibêjin, bibêjin, bibêjin ava şerîet va ya, avayê Quran a û 23 salê heyata pêxember a. Em ê bibêjin, bibêjin cîhad û berxwedanê bikin. Bê pêxemberê me wa sehabiyê ma çilo mucadele kirin heta ku dewleta şerîetê li Medînê ava kirin. Wa çi cîhad û berxwedan kir gere em jî eynî berxwedan û cîhadê bikin. Bi van pêxember aleyhissalatu vesselam li bajarê Mekkeyê bi wan muşrikê Mekkeyê re bi wa kafirê Mekkeyê re çilo berxwedan û cîhad kir heta ew urf û adet û dînê bab û kalê Wan muşrika betal kir û got û got, Em jî dibê wan bêjin heta ku êdî ya ku xelkê derxistiya vê komunîzmê û sosyalîzmiya ku çêkiriye em jî em ê bê heyrik evane şirk in. Ev komunîzm ziddê Xuda ya. Sosyalîzm, komunîzm, layîqliq tersî ayet şerîeta Xwedê em ê bêjin bêjin heta ku êdî Xwe Teala şerîetê bike hakim û xilas. Belê. Belê Seyda. Pirsana? Na. Em karin Westahî? Dawî na ez ne westam. Yani xwe dibêjim temaşevan zehf. Ma temaşevan. Nêzî sehabîn me guhdarî. Gelî temaşevana Xwedê xêra we qebûl bike. Belkî hinek hevalê me yî nû hatibin. Em ji we hêvîdar in bila xêra we bê. Vê weşanê hûn jî bi hevalê xwe re parve bikin. Yanî paylaşme bikin. Bila xêra we bê. Ama ha niha hûn sih hebin. Her sih bi hev re vê bernameyê tema pa paylaşme bike, parve bike, Xwe Teala xêra wî qebûl bike, hinek hevalê xwe dawet bikin. Yanî hema bi çi sebebiyatê lê bikin înşallah ew jî dibine şirîkê vê xêrê. Ayetê Rebbil Alemîn çiqa werine gihandin û û teblîxkirin ji însana re înşallah xêreke mezin a. Pêxember aleyhîsselatu wesselam dibêje di heca xwe ya xatira de, Bila êgo li vê derê hazir van gotinê min bigihê wayê ne hazir. Lewra dibê go gelek ji vanê go ne li vir in û we çû we gotinê min jê re got belkî ew ji we çêtir fam bike û ji we çêtir wan gotina muhafaze bike û nehêle go winda bibe. Êdî gelî temaşevana Pêxember aleyhissalatu vesselam li ser vê dua kiriye û gotiye Naddarallahu umru'en Hey Xwedê Teala rûyê wî kesî spî bike. Roja qiyametê Xwedê Teala wî rûspî derxê ew ê ku gotinek ji me bihîstiya û wê gotina ku ji me bihîstiye ku eynî wilo bigihêne hinek însanê dî. Haydî niha em jî van ayet û hedîsa ku em dixwînin Pêxember aleyhissalatu vesselam ev dua kiriya, duayê Pêxember jî meqbûl in. Xwedê Teala wî rûspî bike. Îdî hûn jî van gotina bigihêne hinek hevalê xwe. Got înşallah hûn ber vê duaya pêxember bikevin, roja qiyametê li dinya û axiretê got Xwe Teala me û we rûspî bike. Em li vê derê bi zimanê xwe em dibêjin. Hûn jî li wê derê li mala xwe rehet hewlo pêl dûmekê bikin bê paylaş. Bêzine ya min ev saeteke ez qirika xwe diqelêşênim. Elhamdulillah got Xwe Teala ev qirik daya û elhamdulillah ev qirik, ev deng, Ev kezeb, ev hinav elhemdullah ku di riya kîtaba wî de xwe diwestênê û dengê xwe dikê. Îro gelek însan hene ku Xwe Teala ew deng daye wa, qirik daye wa, lê wî dengê xwe, wê qirika xwe di şerqiya de, di ê heramiya de, di kilama de, di tiştê fehş û kelevajî û di neyartiya Xwedê û Pêxember de qirika xwe diqelişênin. Ê min elhemdullah Xwe Teala kiriye nesîb. Ez bi vê qirk beecandinê qirka xwe diqelêşim. Hûn jî bi rehetî hema wilo pêl telefona xwe de wê dûmet bê paylaş. Ha pêl wê bikin. Înşallah hûn jî şirîkê vê xêrê ne. Bi rehetî hûn jî hûn ê bine şirîkê vê xêrê. We Teala xêra we tev de mezin bike. Weysî îş Bi rastî jî ev hevalê me îro gelek pirsê xweş dike Xweda jê razî bê. Erê Xwedê xêra wî mezin ke ku ji bo ku tê weşana me zindî. Pirseke dî jî Seyda kiriye gotê Seyda ez dixwazim ku di van urf û adetê me ya niha ê me ê gund de ew Weysî Xelîl ye Seyda. Belê Seyda. Ev perê ku wextê ku yek keça xwe didê û nextê distênê. Ez dixwazim ku Seyda hinekî ser vê nextê biştexilê. Û ya didiwa ev jinê ku têne revandin, ev qîzê ku têne revandin û perê wana têne standin. Ez dixwazim ku Seyda hinekî ser vê nekê lêkolînekê bikê. Belê, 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 belê. Tam yanî nexweşiya me bê çi ya? Erê wela Xwedê xêrayî mezin kir. Nexweşiya di nava vî welatê me de û bilxusûs li vî gundê Xelîl a. Yanî ji xwe baş e. Mesela em bîra her tiştî nabin. Baş e halo bi xêra we hûn tiştna bêne bîra me Xwedê xêra we qebûl bike. Cebraîl aleyhî selatû weselam tê rojekê xwe dike şiklê zilamekî de û tê civata pêxemberê me eshabî ji li wê dê rûniştînin. Îdî Cebraîl aleyhî selam gelek pirsa ji pêxember dike, behsa îmanê dike, behsa îslamê dike, behsa îhsanê dike, behsa elemetê qiyametê dike. Vaqa tişta ji pêxember dipirsê û eshabî jî li wê de guhdariyê dikin. Eshabî nizanin ku ew Cebraîl a. Wilo xwe kiriye şiklê zilamekî xerîb de û kesî wî nas nedikir. Piştra ku Cebraîl çû îdî pêxember aleyhîsselatu wesselam ji wa pirsî got ma we zanîbû ev kî ya? Got na wela Xwedê û Resûl çêtir zanin ku em nizanin. Got ew Cebraîl bû hatibû pirs ji min dikirin ji pêr we vedeqena we bielmînê dînê we. Hana xwe di civata de welo mo tişna zanibê jî mo ji yekî zana bipirsê dibê ku belkî di wê cimatê de hineke nezan hebin bi xêra wilo îdî ew bielimin. Hayda bi hevalê me yî wêsî jî Xwedê xêra wî qebûl bike. Eva yê vê pirsê bike, me bîra vê pirsê me nedibir. Eydî bi xêra wilo hinek însanê dî jî pê xeberdar dibin, ew jî pê dielimin înşallah tiştekî xêreke mezin a. Vêga next yanî qelen ez ê keça xwe bizewicênim, keça xwe bidime mêr. Ji xwe tiştê ku keç ji xwe re dixwaze deh bazin bê heşt bazin bê metre û nîv zincîr bê çi ye welhasil tiştê ku di ber mehela xwe de dixwaze ji xwe ev heqê wê ne. Tamam ev ya helal a. Bila dixwaze bila komek zêr bixwaze komek lodeke zêra. Gava mêrik qîma xwe bênê ji qeweta wî werê zengîn bê heyra ez qîma xwe tênim. Pîrekê lodek zêr komek zêr xwestiya. Bila bixwaze heqê wê ya. Û gava berdê jî nikarê jê bistênê. Aha. Lê belê ev tiştê ku êdî bavê keçikê, birayê keçikê, xwehê keçikê, xaltî ku metikê wê, dibê tê ji xaltîka min re bazinekî kirê. Ji birayê min re tê nizanim çi kirê. Ji diya min re tê nizanim çi kirê. Û bav ji xwe re 50 milyarî dixwaze. Wela Jin bira min re tê tişekî bênê, gustîleke xaltîka min, gustîleke metika min, avane heram in. Heram a, bi kêr nayê, weke ku tu malekî bi zorê jê bistênî, xesb e, malekî heram a, bi kêr nayê. Û wadê ku keça min birevê, hinek wê birevênin, û êdî dîsa wela ji bo ku keça min revandine, Qîma min nayê gerek e hûn sed milyarî bênin. Ev jî heram a. Yaw temam revandina keça ne tiştekî baş e. Yanî kêr nayê heram a. Yaw hê ez ê birevênim ne mehrkiriya û em ê bi hev re ştexilin, dest bidin hev, bi hev re mênin. Eva heram em bi hev re dimênin. Kêr nayê û tiştekî nexweş e. Piştî ku hate revandin û êdî bavê keçikê bê Gere hûn hilqas pera bênin naxwe qîma min nayê ev jî jê re heram a. Milyonekê jî bixwazê heram a û sed milyarî jî bixwazê heram a. Ê go bidê sêda. Ê go bidê yani heqê wî karê bila nedê bê ez nadim. Ê go bidê pê. Gava îdî bi zorê jê bistênê ga werê bi zorê jê bistênê îdî wê fitna çê bê wê werê bela xwe lê bidê wê kuştin miştin çê bê îdî bê korîma wî kirî bila ha ji te re. Û îdî hingî bila jehrê bixwe jê re îdî ji wî re heram dibê. Lê bi riza xwe bide ew jî îdî şirîkê wî gunhî ya. Erê çi navê wî? Heqê pîrekê mehrê di ber mehra xwe de çiqas zêr bixwazê karê bixwazê û ev mehra pîrekê jî mesela keçikê got mehra min li ser deh bazin e tamam. Û deh bazê ji xwe re xwestin. Nîkah hate kirin, me nîkah kir. Me keçik lê mehr kir. Lê hê bûk û zava dest nedane hev. Hê bi hev re nemane, dest nedaye de ti eleqa cinsî di navbera wan de çênebûye. Û vî zavayî, vî mêrikî got ez ê jinikê berdim, ez ê jina xwe berdim. Dest nedaye de, bi tenê nemane. Eleqa cinsî, têkiliya cinsî çênebûa û mêrik jina xwe berda. Hingî nîvê wan zêra ji keçikê re dikevin, nîvê wan zêra ji zavê re, ji kurik re dikevin. Hê got dest nedabiyê de û jina xwe berdê. Nîviyê wê ne, nîviyê wê ne. Lê wexta got dest dabiyê de, Têkiliya cinsî navbera bûk û zavê de jin û mêr de çêbûbê. Piştî wê deqekê jî û jina xwe berda. Têkiliya cinsî çêbû û jina xwe berda. Di eynî deqê de jina xwe berda êdî hingî zêr bi timametî welew lodek zêr jî bê, qemyonek zêr jî bê hemû heqê pîrekê ne. Nikarî rajê yek Weraqey. Yek weraqeyî ji misqalekî ji jê ra jê de heram a, zulm a. Ev Wadê ku êdî pîrek bêje bê heyrik qîma xwe bi te nayênim ez dawa berdana xwe dikim min berda. Pîrek ille dawa berdanê bike. Êdî hingî zilam ne mecbûr e wê berdê. Gava berdê jî karê bê heyrik dena xwe hilqas zêr bide min hilqas pera bide min. Di bedêla tiştekî de ez ê te berdim. Ez te naberdim. Wî çaxî di zilamê me helal e sida? A zilamî de helal e. Ya wîllah tu dawa berdanê dikî. Tu qîma xwe min nayênî. Tu berdana xwe dixwazî. Ê tamam. Di duh bazina bide min ez ê te berdim. Wan zêrê ku min di ber mehrê de dane te bide min û zêdetir jî ez karim bixwazim. Min duh zêr di ber mehrê de dane te. Pênce dî jî bike ser de 15 bazina bide min û ez ê te berdim here. Oxira te ya xêrê bî. Ev ji ber digotin xule. Ew jî çê dibî. A. Lê wextê ku pîrek nexwazê û zilam wê berdê, êdî hingî zêr hemûyê pîrekê ne. Û êdî niha tiştekî dî di nava milet de xeyrî îslamî heye. Wexta ku jin û mêr hevdû berda, li gorî qanûnê demokrasiyê ê dewletê ê layîqliqê, Ew pîrek diçe nefeqa ji mêrik distêne. Ew pîrek heta mêrekî xwe yî dînekê li ser pişta vî mêrê ewil ê ku wî berdaye heta wilo bê nîvê meaşê wî nefeqê wî distêne. Nefeqê xwe jê distêne. Ev heram a. Ev ne heqî wî. Xwedê Teala heqekî wilo nedaye pîrekê. Qanûnê beşerî. Qanûnê xeyrî îslamî dibê ku ev heq dabê pîrekê. Êdî ji bo ku qanûnê dewletê ev heq dane te qeydî ji te re helal dibê ey pîrekê. Ey jinikê ev mal heram e ku tu perê vî zilamî dî bixwî. Heta ku tu jina wî bûyî, tu di bin mehra wî de bûyî, tu helaliya wî bûyî, xwarin û vexwarin û cil mesref hemû ferz bû di stûyê wî de, helal bû ji te re, mecbûr bû bidê te. Lê piştî ku êdî we hevdu berda, mêrik tu berdayî, êdî tu ne jina wî, ew ne mêrê te, û ne tiştekî hev in, weke hûn du însanê xerîb in ji hev. Tu milyoneke wî jî bixwe ji te re heram a. Tu çima dest dênê ser meaşê wî, ser xaniyê wî, ser ereba wî û tu bi riya qanûna dewletê tu distênî. Yaw qanûna Xwedê ev heq nedaye te. Ê belkî ev pîrekî dî lê bibe eks û înad bê ez nazewicim. Ji bo yê ku ez mêrê xwe yê ewil ez nîvê meaşê wî ji xwe re dest dênime ser malê wî bi riya dewletê ji xwe re jê bistênim. Heram a, bi kêr nayê. Heger ev pîreke bi hemle bê û mêrik wê berda. Heta ku hemla xwe dênê xweyîkirin dîsa stwê mêrik dê, mêrê ewil ê ku wî berdayî. Gava hemla xwe danî xilas. Xweyîkirin ne stwê mêrdê ye. Qanûna Xwedê ev a. Heke tu misliman î dibê got xwe bi qanûna Xwedê bigirî. Heke tu bê ne misliman î wî bazareke dîya û tişekî dîya. Aha. Naxwe. Em li ser vê mînakeke halo bidin. Me dî tu aciz nebû? Tu aciz bê yani kî bê karin yani ê go bixwazê karin. Karin razin. Karin razin jî karin herin jî oxira we ya xêrê bê. Em ê berdewam bikin. Îro hey înternet heye. Xwe Teala daya. Piştî ku Xwe Teala înternet daya, ev nîmeta Xwedê Teala gere ev vê nîmetê, vê qenciya Xwedê em diriya Xwedê de bişixulînin. A. Xwe Teala dibê, Ve ceale lekum es-sem'a wel-ebsara wel-afideta. Şans. Na. Dewam kesê. Qelîlen ma teşkurûn. Xwe Teala dibê min çav daye we, guh daye we, qelb daye we, ev hûn çiqa hindik şikrê min dikin. Yanî dibê ku hûn bi vana ev çavê ku min daye we, ev qelbê ku min daye we, ev guhê ku min daye we, ev zimanê ku min daye we, ev dest û ling û nîmetê ku min dane we gere hûn şikrê wa bikin. Şikrê wa jî çi ye ku hûn di cihê wê de bişixulînin. Her nîmetekî şikrê wê çi ya ku tu di cihê wê de bişixulînî. Êdî ev înternet jî, ev telefon jî Ni'meteke xwe Teala daye wextê ku em rabin di heramiya de, di guneha de, di tiştê heram de, di tiştê fehşatiyê de, di bêemriya Xwedê de em bişixulînin, ava gunhê wê zaf mezin e. Ev bû nankoriya wî ni'metî. Îdî elhemdulillah xwe Teala înternet daye, em ê vê înternetê înşellah em ê di xizmeta cîhada dînê Xwedê de em ê bixebitênin. Me behsa çi dikir? Li ser nefeqê pîrekê. Yanî pîrek wextê ku werê berdan li gorî qanûna îslamê, li gorî şerîeta îslamê nefeqa jê re ne helal e. Zilam ne mecbûr e nefeqê wê bidê. Lê li gorî qanûnê dewletê heta mêrekî xwe nekê belkî 100 salî jî mêra nekê. Ê mana xwe êdî 100 salî ya pîreka ku ne tiştekî min a, yeka xerîb em ne tiştî hebin ya heta 100 salî ez ê wê xweyî kim. Ya ma ne zulm e ya. Ev zulm e. Aha. Ê naxwe. Ey pîreka ku tu wilo tu dawa nefeqê dikê. Tu bi riya qanûna dewletê, wê qanûna xeyrî îslamî tu dawa nefeqê dikê tu ji mêrê xwe yê ewil tu nefeqê distênî. Ey ew pîreka wilo. Ê naxwe. Mesela tu bi riya qanûna Xwedê tu nikarê jê bistênî. Lê bi riya qanûnê beşerî Tu distênî, ê naxwe. Niha ez xaniyê te de bi kirê me. Yan belaş te gotiye were bikeve xaniyê min de. Weke niha mesela ez xaniyê va camêra de me. Ne xaniyê min e. Xwedê xêra wa qebûl ke ez ê di xaniyê wan de me. Qa dewletê qanûnek çêkir got ji vir pê de. Kî di xaniyê kê de bê? Heger bi kirê heger belaş. Ew xanî ez ê ser navê wî çêkim. Bila were wî xanî biqurbêne ser navê xwe. Mezin ez ê di xaniyê va camê ra dema. Xwedê xêra wa qebûl kê. Mala Hacî Selîm Xwedê rehma xwe lê kê. Xwe Teala xêra wa mezin bikê. Halê hazir ne bi şerîetê û ne bi qanûnê dewletê ez nikarim vî xanî ji wa bistênim. Ji xwe şerîetê nikarim. Lê dewletê qanûnek derxist. Di meclisê de got qebûl edenler qebûl etmeyenler. Got qebûl edilmiştir. Got ji vir pê de kî di xaniyê kê de bê heger belaş heger bi kirê. Ew xanî bû ê wî. Ew xanî bila were li ser navê xwe çêke. Xwediyê wî nikare jê bistêne. Ê naxwe ha qanûna dewletê ji min re lê xist. Ez jî serê sibehê ez ê herma tapo qedastroyê çime daîra dewletê wala ez mala filan kes de me kirêciyê wa me haydê vî xanî biqurbene ser min îdî bû yê min. Ava dewletê da min. Dewletê ev xanî da min. Heta niha ne yê min bû. Ez jî bi kirê tê de bûm yan ez jî belaş tê de bûm. Lê dewletê di meclisê re ev qanûn çêkir, ji wê qanûnê min rabû min çû qulban de tapoyê wê qulban de ser navê xwe û êdî ez ê werim ji xwediyê xanî re bêjim heydê ji vî xanî derkeve ev ev der xanî bû yê min. Ava qanûna dewletê da min êdî ji min re bû helal. Ji min re ne helal a. Xwedê nedaye min. Şerîeta Xwedê, qanûna Xwedê nedaye min. Em ne mulkê min a. Ma êdî got qanûnê beşerî dewletê da min êdî ji min re bû helal, ji min re helal nabe. Aha. Heydî ey pîreka got tu nefeqê distênê. Yaw Xwedê Teala ev heqê nefeqê nedaye te. Ma êdî ji bo got dewletê biriya dewletê tu karê ji mêrik bistênê êdî ji te re helal a, ji te re jehr û ziqûm a. Heram e ji te re bi kêr nayê. Tu jehrê bixwî. Ha. Belê. Ava ayeteke dî jî balkêş a. Suretê Beqera ayet 159. Ayeteke za balkêş a. Bismillahirrahmanirrahim. Dibe innellezîne muheqeq wanê go yektumûne diveşêrin ma enzelne mînel beyînatî wel huda wan delîl û hîdayet û ayetê go me şiyandin ewan beyînata yanî wan delîlê eşkera ew ayetê eşkera li ser îlahtiya me û li ser rebbîtiya me û li ser Heqîqet û meznatiya me evan ayetê wilo û wel huda û ev hîdayet û dîn û îslama ku me şiyandî ê ku vana diveşêrin van ayeta mîn ba'dî ma ayeta van delîla me ji însana re beyan û şîrove fil kîtabî di kîtabê de yê ku van ayetê Xwedê veşêrin ya piştî ku Xwedê eşkere kiriya. Û ew jî rabin van ayeta veşêrin, Haûlaîke vanê wilo yel'enuhumullahu Xwedê Teala le'netê li wa tênê we yel'enuhumul la'înûn û çiqa ê ku le'netê tênin le'netê li wa tênin. Ev ya gunehekî zehf mezin a. De êdî ev ayet li ser wan alim. Yaw Xwedê Teala wesf û nîşaneyê Muhammed di Tewratê de di Încîlê de eşkere eşkere kiribûn. Û van alimê Yehûdî filah ev. Ayet diveşartin. Îdî lomanê gelek miletê wana misliman nedibû. Îdî Xwe Teala got laneta Xwedê li va ye. Xwedê lanetê li va tênê. Ha îdî niha alimê Îslamê jî got van ayetê Quranê ji milet veşêrin. Li hember taxût û zalimê dewletê zemanê xwe nebêjin. Van kesê ku qanûnê xeyrî îslamî dimeşênin, bi layıqliqê, bi komunîzmê, bi sosyalîzmê, bi komunîzmê digirin û van ayetê Xwedê li hember wan nebêjin, eşkere nekin bi em ê veşêrin, deqena menfîeta me ji destê me neçê û ji boy menfîeta dunyewî van ayeta veşêrin, ha Xwedê Teala laneta xwe li wan tênê. Yanî wan ji rehma xwe dûr dike, xezeba xwe li wan dike. Belê. Seyda Feyzullah Yalçın me re Seyda Selamî ji bo Seyda hene. Aleykum selam ve rahmetullahi ve berekatuh. Derheqê telaqê pîrekê di Seyda. Belê. Ji Seyda re ayetek şiyan û Beqera 229. Belê. Seyda gotiye karê Seyda nûr bixwînê û Seyda gotiye gava jin telaqê xwe bixwazê navê wê tê gotin îhtîda ye. Belê. Seyda min. Rast e. Deka ewil em ê vê ayetê em ê bixwînin. Bismillahirrahmanirrahim. Et-telaqu merretani, Berdan du car in. Jin berdan du car in. Fe îmsakun bi marûf, Ya wê îdî bi qencî li ba xwe bidê sekinandin. Heta du caran. Karê lê vegerê û bi qencî, bi başî, ne bi xayîntî, ne bi hîle û pîla li ba xwe bisekinênê, ew yan jî tesrîhun bi îhsan yan jî êdî piştî cara duwa êdî bi timametî bi xweşikatî berdê. Êdî piştî cara siya got berda êdî nema karê lê vegerê. Û wela yehillu lekum û gelî zilama, gelî mêra, Ji we re ne helal e en te'xuzû mimma ateytumuhunna, ji wî tiştê ku we dayî wana şeyen hûn ti tiştî nikarin ji wan bisênin. Gava mêrik jina xwe berda, lodek zêr, komek zêr jî dabê wê jinikê, nikarê ra jî tiştikî jî bê ez vî tiştikî nadime te. Kêr nayê heram e. Îlla en yexafa ella yuqîme hudûdallahî Îlla wextê ku tirsa jin û mêr hebe zanibin ku wê hudûd û qanûnê Xwedê Teala wê pêk neyênin a hingî ew ne tê de. Heger fein xiftum fein xiftum ella yuqîme hudûdallahî Heger hûn bitirsin ku wela ev jin û mêr wê hudûdê Xwedê Teala Pêk nênin, hingî fela cunaha eleyhima, tu guneh li ser jin û mêr nînin, fîma îftedet bîhî, wî tiştê ku jinik bikê fidya. Yanî jinik bêje bê heyrik ez di va zêra dibûrim, ha ji te re hilqas pere û min berda. Tîlke hudûdullahî, ha avana hudûdê Xudan in, avana sînorê Xwedê Teala ne, sînor. Te dît Di nav millet de bê qirmizî çizgî, xetê sor. Tu ji vê xetê nikarê derbas bî. Tê dewlet dibêjin bê avana qirmizî çizgiyê me ne. Ji xwe re her kesekî qirmizî çizgî na didênê. Hudûd na, sînor na, tapo na. Tu nikarê vî tapoyî, vî hudûdî, vî sînorî biqulbênê. Yaw hudûdê te heye. Sînorê te heye, qirmizî çizgiyê te hene. Qey sînorê Xwedê, hudûdê Xwedê, tapoyê Xweda, qirmizî çizgiyê Xweda qey nînin? Win li ser erda Xwedê, qanûnê Rebûl'alemîn, hudûdê Xwedê win hemûa betal dikin. Win ji xwe re hinek hudûda bi navê demokrasiyê û layîqliqê komunîzmê hûn çêdikin. Û tu dibê bila kes vê demokrasiya min, layîqliqa min, komunîzmiya min neperçiqênê lê ez ê hudûdê Xwedê perçiqênim. Ê ku hudûdê te diperçiqênê tu cezayê giran diyê de. Tu wî dikê teror, tu wî dikujê lê tu bi xwe tu hudûdê Xwedê diperçiqênî. Tu jî li hember Xwedê tu teror î. Aha. Mesela di behsa berdanê bi tenê de mesela di vê mesela berdanê bi tenê de jî Xwedê Teala gotî hudûdullah. Evana sînorê Xwedê nin. Fela te'tedûha, wan hudûda nebûrênin, wan hudûda derbas nekin. Wan hudûdan neperçiqênin. Ê yê got biperçiqênî wê çi bê? Perçiqan îdî wê çi qewimê? Ava îdî wê jî dibêjê. Wemen yeteedde hudûdallahî Kesê ku sînorê Xwedê derbas bike, qanûnê Xwedê red û înkar bike, wan qanûnê Xwedê biperçiqêne, binpê bike, bike bin piyê xwe de. Feulaike humuzzalimun Ha wana, ha wana zalim in. Naxwe zalim kîn in? Ê ku hudûdê Xwedê, qanûnê Xwedê derbas dikin, diperçiqênin, binpê dikin, red dikin, înkar dikin û bi wan emel nakin. Evana zalim in. Kî dibe bila bê. Lê te ka mêzênin ev dewletê dinyayê ya dev jî Avrupa, Amerîka û Îsraîl vanê Avrupa bi ji xwe vane kafir in. Ava avayê got bê em ji xwe ve musliman in weke va dewletê Ereba ê Rojhilata Navî ê Ortadoxî em ji xwe ve te dît camî li wa dera hena Li vê dewletê ku bia musliman in, camiyê wa hena, diyanet reîsiyê wa hena, ji tervê îmam xetîb hena, îlahiyat hena, Quran qursî hena, medrese hena. Heta carna serokê wa diçin camiya mêja eydê, mêja înê cim'et dikin. Înşallah, maşallah, bîsmîllah, Allahu ekber ji devê wa dernakeve. Ka hele li va dewleta mêzê ne. Qanûnê wa hemû ne demokrasî ye, hemû ne laîqliq e, hemû ne komunîzm e, hemû ne sosyalîzm e. Behsa berdanê û zewacê ji Îsvîçre anîne. Tîcaret hiqûqiya xwe nizam ji Almanya ji Îtalya anîne. Her tiştekî ji dewletekê anîne. Meze hudûdê Xwedê Di behsa berdanê de, di behsa zewacê de, di behsa nefeqê de, behsa cezayê de. Mesela cezayê ku Xwedê gotiye ji diza re destê wa jê kin, ê di va qanûnê dewletê mislimana de cezayê diza ne dest jê kirina. Ê got bê Iraqê vexwin cezayê wî tê heştê darî lêxê, ê ji xwe di va dewletê mislimana de ê got bê misliman ji xwe îçkî serbest e. Ji xwe cezayê wê ji binî nîna. Zina yasaqa di îslamê de di hudûdê Xwedê qanûna Xwedê de yasaqa ji xwe di qanûnê va dewletê îslamê de dibê serbest e û tu zinayê bikê ji xwe ti sûc û cezayê wê nîne. Ha kuştin li hemû dewleta sûc e. Yek yekî bikujê hemû dewlet te ceza dikê. Lê belê cezayê ku Xwedê daye dibê wî qisas bikin. Ew dibê no no qisas nakin. Dibê qisasiyet wehşet e. Dibê em ê 40 salî, deh sala, 20 sala me wî kine hepsê de. Ê te wî kire hepsê de deh sal şûnde derket dîsa yekî dikujê. Dibê wela ez ê herin di hepsê de birizim. Dibê ez qîma xwe bi hepsê tênim ez ê herim wî bikujim. Kuro nekuja tê kevê hepsê de. Em wî ditirsênin bi hepsê. Dibê na, dibê bila ez herim di hepsê de bimirim jî. Ez di hepsê de birizim jî dibê ez ê herim wî bikujim. Mezen ji hepsê natirsê. Tirsa hepsê wî ji kuştinê nade alîkî. Lê gava zanibûne wê were kuştin, hingî nediçû kuştin nedikir. Lewra Rebbê alemê dibê welekum fil qîsasî heyatun. Welekum fil qîsasî heyatun ya ulil elbab. Gelî aqilmendan, ji we re di vê mesela qisasiyetê de heyat heye. Yanî çilo heyat heye? Wexta ku ez zanibim ez ê ême kuştin, ez naçim kesî nakujim. Ava ji wê tirsê, ava min ew jî ji kuştinê xilas bû. Ê ku min ew kuştana, ava ew jî diçû. Ê ez jî ez ê hatime me kuştin, ava min herdu, heyata me herdu a me hûbû. Lê ji ber wê yekê ez wî jî nakujim, ê gava min nekuşt ez jî nayême kuştin, ava heyata me herdu a xilas bû. Lê hebs, tu sed salî jî hebsê bidê, Qatil, qatil natirsê. Qîma xwe bi hepsa sed salî tênî û dibe diçim wî kuşim. Îro ev dewletê dinyayê ê mislimana heps û zîndanê wa tijî ne ji qatil a. Ê ku tecawizê dikin, ê ku qetilê dikin, ê ku diziyê dikin, ê ku xelkê dixapênin. Yaw belkî 10,000 însan di hepsa de ne hemû ji ber qetilê. Yaw natirsin. Dewlet êdî di hepsa de rê namênê, serê 20 sala carekê wê genel efûê. Efûeke giştî wê derxê bê min û efû kin. Ê rê di hepsa de nema. Wê rabê dîsa kuştinê bikin. Wê dîsa hepsa dagirin. Avane nabê derman. Çare ne ev e, çareserî ne ev e. Ka bila yekî yek kuşt, ey dewletê rabe wî îdam bike, tu jî wî bikuje. Ev qasê dî êdî newêrin ji tirsa nayên kuştinê nakin. Lê belê gere hemû qanûn îslamî bin, ne madeke tenê. Aha. Belê. Bi rastî ev ayet behsa telaqa de her dibê ku berfirehî li tefsîra were mêzandin ana ji bo ku li tefsîrê min nemêzandiya tefsîra wê niha ne li bîra min de ye kêmayî wê tê de çê bibe û çê biwe jî min seresere mane kir dibê ku li tefsîrê were mêzandin li wira ayeteke behsa fiqhê ya berfirehî ya halê hazir min wilo kine kin got dibê ku kêmayî ji tê de çê bûbê qusûr ji me ye. û sewab ji Xuda ye. Belê. Bi rastî seyda temaşevan zehf in. Lê ez dibêjim seyda batilî. Xwedê xêra we te de qebûl ke. Ez dixwazim ku seyda li ser van waez û şerî waez û nesîhetê ku seyda kirin û van ayetê pîroz û van hedîsê xweş. Ez dixwazim ku seyda wê ayeta ku dibêje Tilke hududullahi ve men yuti'llahe ve rasûlehu yanî ê ku ji va ayeta re teslîm bibe ji wana re çi heye û ê ku li ber vana rabê îsyaniyê bike çi ji we re dixwazim ku seyda bi wê ayetê weşa nexwazin hîlî dawî kirin. Wela ew ayet ji xwe bi rastî dî gere ew ayet ji xwe ha vaye. Tilke hududullahi ve men yuti'llahe ve rasûlehu yudxilhu cennatin tecrî min Ayeta çenda ye? Xwedê seyda ev ayeta çenda ye? Ka hêdî em ê niha derxin. Seyda divê ew ayet û ya sûreyê Telaq bi hev re werin mutalakirin. Seydayê Feyzullah Yalçın gotiye ew ayeta ku Seyda behs kirî divê ew ayet û ya sûreyê Telaq bi hev re werin mutalakirin. Rast e. Te got ومن يطيع الله ورسوله. تلك حدود الله ومن يطع الله ورسوله يدخله جنات تجري من تحتها الانهار خالدا فيها. Hema ji Sûreyê Nîsa de bûan tam nedbînan de hingî dersa te û Mala Mislim da. Tamam. Sûretê Nîsa ayet 13. Baş e ayeteke xweş tanî bîra me. Bismillahirrahmanirrahim. Dibe tîlke hududullahî. Ha avana tiştê beriya wê ku hatine gotin, avana hududê Xwedê ne. Avana sînorê Xwedan in. Qanûn û nîzamê Xwedê ne. Ve men yutî'illahe ve rasûlehu kesê ku biya Xweda û Resûlê wî bike. Yanî îtaiya Xwedê û Resûl çi ye ku wa qanûna derbas neke. Biya wa qanûna bike ji sînor û çerçeva wana dernekeve. Ha kesê wilo bike, yudxîlhu wê xwe teala wî têxê cennatin hinek bax û baxçeyê go, tecrî min tehtîha el enharu go çem di binê wan re diherikin. Û xalidîne fîha wê ebedî tê de mênin û we zalîkel fewzul azîm a kar û qezenca mezin jî, serfirazî û xilasiya mezin jî ha ev a. Ku îtaeta Xwedê û Resûl a û di wê netîcê de ku êdî bikeve wan baxçeyê ebedî ku di binê wa re çem diherikin. Ê ez êdî wextê ku biya hudûdê Xwedê neke wê bê zalim. Ê zalima re jî Xwe Teala agirê cehenemê hazir kiriye. Wala pirsayekî heye. Belê kerem ke pirs hebe. Gotiye Seyda alkol olan evde namaz kılınıp Kur'an okunur mu? Belê mala ku Araq, îçkî yanî guneh tiştine guneh lê hebin rê li mêj tê kirin. Quran tê xwendin. Li mêja te xêra wê bi serê xwe ya. Ji bo ku li wê dirê di dolabê de araq jî heye ê te araq aniyê wê malê îdî gunehê wê îdî bi serê xwe ya. Ji alîkî ve xêr ji alîkî ve guneh çê dibe. Ew e ku araq bi cila te de birije li ser sicada te bê pê de rija bê tu pê de nikarî tê de nikarî li mêşkê li ser nikarî li mêşkê ya necis a. Lê li wê de dolabê de û tu jî li wê de li mêş dike li mêja te dibe yanî erê lê dibe ku em dûrî Iraqê bin. Seydayê Feyzullah Yalçın gotiye Seyda Sûreyê Telaq ayeta yek. Rastî ayet jî xwendiye lê ez bi Seyda di wir de bixwînim wê daha xweştir. Belê. Bi rastî va meseleyê fiqhê ku Zaf wilo heta min hol tefsîra û kitabê fiqê nimêzênê kêmayî wê tê de çêbê. Kêmayiya min jî di vê derheqê de heye. Got Seyda alîkariyê bike têkilî weşana zindî bê em kêfxweş dibin Seyda di vê derheqê de me ronî bike Xwedê xêra Seyda qebûl bike. Talax yek Seyda. Ka ez ew bikim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyuhen nebiyyu Ey pêxember. Erê Xwe Teala ji pêxember re dibêje lê di zatê pêxember de yanî ji ma mislimana hemû re dibêje. Ey pêxember. Îza tellaqtumun nîsaa Wexta ku we xwest pîreka berdê yanî te xwest pîreka xwe berd bidê fetelliqûhunne lî iddetîhinne Wana di iddê wana de berdin. Yanî di wextê iddeyê de. Yanî di dema paqijiyê de. Ne di heyza de. Ne ku wextê ku pîrek di heyza de bê wê berda. Bila tahir bê, ji heyzê xwe tahir bûbê û tahirbûneke ku hê te dest nedayê de. Bi hemle çi? Divê ne bi hemle jî binan? Ne, pîreka bi hemle jî tê berdan. Tê belê sê. A, belê pîreka bi hemle jî tê berdan. Belê sê. Wa ehsul iddeta û iddê xwe jî muhafeze bikin. Idda ew hêjmara ku piştî berdanê pîrek mudetekî disekinê heta ew wext derbas nebe pîrek nikare herê mêrekî xwe yî dî bike û di vê navberê de zilam kare dîsa lê vegerê hê ku idde ne xilas nebûbê. Mesela heta ku pîrek sê cara bikeve heyzada ya sê cara tahir bimênê Ev iddê pîrekê ye. Yanî pîreka ku hate berdan sê heyza yan jî sê tuhra, sê cara paqijiyê bibînê yan sê cara heyza bibînê piştî ku ew dît ji nû êdî karê herê mêrekî xwe yî bikê. Hê ku ev yanî qederê sê heybûnî tiştekî wilo dikê yanî hêjmara wa bi roja bi heyva baş nizanim sê heyz ya sê tuhr. Û zanibin hesabê xwe zanibin. Wetequllaha Rabbekum û ji wî Allahê ku Rebbê we ya bi teqwayiya wî bikin, jê bitirsin. Bêemriya wî nekin. Û la tuxrîcûhunne min buyûtîhinne wan pîrekê ku we berdan jî ji malê wan dernexin. Û we la yexrûcne bila ew jî dernekevin. Yanî pîreka ku hate berdan yê wî iddeyê xwe di mala mêrê xwe de wê derbas kê. Win wa ji mal derneyêxin. Te wê berdan jî bila di nav malê de bê. Ew bi xwe jî bila dernekevê. Bila neçê mala bavê xwe. Bila neçê maleke dî. Bila li mala mêrê xwe bê. A li wir bê. Berdayê sêda cem zilamê xwe bê. He? Berdayê cem zilamê xwe bê sêda. Erê. Wê berdaya wê di wê malê de bin. Fêmû. Ji bo çi? Ha dibê ku tê heqê wî heye ku dîsa vegerê. Di wî îdeyê de wextê ku li ba hevdû bin hate dî le poşman bû. Êdî zilam bê el te vegere ha. A dîsa te tênime bin nîkaha xwe. Ava dîsa bû jina wî. Ne hewcê mehreke nû ye. A ne hewcê mehreke nû. Di navbera vî sê sê heyvî de. Êwa bila li ba hevdû bin hate dî bi hev şîrîn bûn. Hate dî li hev poşman bûn. Erê. Lê wextê ku çûn jev dûr bûn, êdî wê jev dûr bikevin. A. Na xwe bila ji mala xwe dernekevin, win jî wa dernexin îlla en yatîne bi fahîşetin mubeyînetin. Îlla wextê ku fahşayîka eşkere bikin. Wextê ku tiştekî ne li rê va pîreka kir win karin wa derxin. Aha. Ve tîlke hudûdullahî. Ha avana ev jî hudûdê Xwedê ne. Mezê Xwedê Teala dibê wa di iddê wan de wa berdin. Û Xwe Teala dibê wa ji malê wa derneyêxin. Mezê Xwe Teala sînorek danî. Vî sînorî derbas neke. Êdî ne ev tenê sînor in, Quran hemû sînorê Xwedê ne. Bê çilo her dewletekê anayasa wê heye, tu kîjan madda wê anayasayê tu biperçiqênê, li gorî wê maddê tê cezakî bixwê. Ne wilo êdî cezayê giran hene yê sivik hene. Mesela madda trafîqê de Dibê got tu ereba xwe li filan deverê parq bikê û ne cihê parqê ya. Ev der mesela ez ê bêjim 100 milyon. Lampa sor da di wê yasayê de gotiye lampa sor tu derbas bikê cezayê wê 200 milyon e. Êdî madde nediyê wê anayasa dewletê hene. Tu wan madde îhlal bikê kuştin jî cezayê kuştinê jî wê bidine te. Aha! Yaw hudûdê te hene hudûdê Xwedê jî hene. Wemen yeteadde hudûdallahi, Kesê ku hudûd û sînorê Xwedê derbas bike feqed zaleme nefsehu, wî neheqî li xwe kir, wî zulm li xwe kir. Lewra wê cezayê wê zulma xwe wê bikişêne. La tedrî, heydî çima dibê wa ji mala wa derneyêxin? Got la tedrî tu nizanî, leallallahu yuhdîsu ba'de zalike emren, dibê ku Xwe Teala piştî vê re tiştekî çêkê, yanî hejêkirinekê, meylekê, poşmaniyekê dibê ku dîsa bixê navbera wan de. Belê. Ez dibêjim seyda dostayî weşanên te de. Bi rastî qirka min hinekî êşa mecbûr em ê em ê navberê bidinê de. Erê. Temaşevan zehf e cî ama. Belê gelî temaşevanê Xwedê xêra we qebûl bike dîsa em ji we hêvîdar in ku hûn ji vê weşana zindî bavalê xwe re parve bikin bila xêra we bê. Xwedê ji we razî bê Xwedê xêra we qebûl bike û we jî we înterneta xwe li ser vê we xerc kir we qismek înterneta xwe we di vir de derbas kir Xwedê xêra we qebûl bike înşallah ev jî ji we re bû xêr û bimênit xêr û xweşiyê de Wesselamu aleykum werehmetullahi weberekat we axiru dawana enilhemdulillahi rebbil alemin. Daxwaz û bangawaziya me herî dawî ev e, hemd û pesn her ji wî Allahê re bin ku Rebbê alemê ye.